Cîb her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywîs revîn Dîn îman û parîman her niştiman Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanê hêja û delal Temaşevanê me hêja û delal dema we xweş bê em îro dîsa bi we re ne bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîska û Rojnamevanê Kurdê Sûriye ez bi xêr hatina we dikim û ez bi hêvî me ku em demeke xweş bi hev re bibûrînin. Em îro bi we re ne car dî di xelekeke nû de ji bernama me Kurdên Dehîner. Mêvanê me îro bi rastî ciwanekî Kurd e, gelekî hêja ye û gelekî serkeftî ye. Di warê xwe karê xwe de, di warê xwendina xwe de, di warê jiyana xwe de em ê îro nîzîk ve wî bişopênin, jiyana wî, karê wî, çalakiyên pê dirabê. Deka ez we bi hev re bi xêrhatina germ bikin li Doktor Aram Hesen. Êvar baş, gelek spas ji te re û ji televîzyona we re û ji mêvana re jî. Ez hêvî bi hêvî me ku demeke xweş bi hev re derbas bikin û bi hêvî me ku karibim we ku dibêjin yanî tiştê ku hûn pirsa bikin yan jî heger gi pirsnî ê kesên ku temaşe dikin yan li me dinerin gi hebin em karibin bersiv bidin. Gelek spas. Gelek gelek bi xêr doktor. Doktor Aram Hesen ez ê wî nenaskirim piçkî bi were. Ew bi xwe pisporê pizîşkiya derûnî ye. Doktor Aram Hesen di sala 1972 de li gundê Hado ê girêdayî bajarê Hisiça ji dayik bûye, xwendina xwe li Hisiça temam kiriye. Di sala 1992 de berê xwe daye Zankoya Qerim û li wir jî beşê pizîşkî xwendiye, xwendina xwe temam kiriye. Cardî berê xwe daye welatê Holenda wek penaberekî çûye wê de sê sala di kampa de jiyan kiriye lê ewî dema xwe vere neberdaye di wê demê de ew xwe hînî ziman kiriye û cardî xwe di zankoyê de tomar kiriye di sala 2050 de cara duyemîn ji zankoya Qerim beşê pizîşkî derçûye û di sala 2007 de ewî carke dî wek pisporî xwendiye ya derûniya ya pizîşka derûnî di sala 2012 de ew hevhevalina xwe rêxistina textorê pizîşkî pizîşkê derûnî ê bê sînor damezrandina û bi gelek kar û çalakiya re bûne ji sala 2012 heta 2017 cardî ewî xwendina derûniya weke bêjên sedmên nefsiyê xwendiye texasusekî dî kiriye cardî û di sentera 45 ya di Holenda de ya piştî Herb Alemî Sanî weke dibêjin ya cîhanî ya duwa kar kiriye heft sala ew nihaka wek şêwermendekî ji gerek rêxistinê. Navdewletî re karê dike diwarê pizîşkiya derûnî de kar dike. Her wiha merkeza gotêm ya îstîşarî ji nexweşiya derûnî re damezrandiya. Ji 2017 de sê kitêbî wî bi zimanê Holendî çapkirî hene û di do jî bi zimanê Erebî kara amade dike ji bo çapkirinê û gelek gotar weşandine di vî warî de û ew niha li Dubey dirûnê ez bêjim gel xêr hatî car dî doktor. Gelek spas rastî te gelekî xweş ser axivî û te wek dibêje Kurd lê gelekî bihêz Kurd Kurd. Gelek baş e zor spas te karekî baş kiriye te baş şopandiye saet xweş. Em ê em ê hal va tevdeka piçko piçko vegerin. Ekîd ekîd gelek spas. Gelek bixêr. Doktor berî hemû tiştî yani îro em ê bê ev kesayetiya te got kesekî te tûlo eşqî xwendin kesekî xwedî vîn xwedî te çûyî te di cara beşê bizîşkî xwendiya te sê cara ixtisas kiriya te hînî ziman bû hê te di kampê de te gelek yani wilo ev jî hatibûna te ev ev kesayetiya te çi bandoriya malbatê ew malbata ji bingeha te ye ewa jê derketî çi çi bandoriyayê ser te hebû ku ev kesayeta te pêk hat yanî. Bi rastî bine çend çawa ye jiyana mirov gava mirov xwe em bêjin em êm ez bi xwe li li gund çêbûme û li gunda mezin jî bûme. Gava mirov didît bê çendî ku em bêjin malbat û apanê mero çi xalanê mero bin çi em bêjin ew kesê ku nasê mero çi xweskî di em di demekê de wek dibêje çûn dibistanên ku ilim gelekî em bêjin gelekî giring bû. Ji ber wekû kesên ku li herêma me yanî em bêjin li li Cezîrê yan jî li Rojava bi taybetî gine xwendinê ya ti rêyê din tune bûn. Ji ber vê yekê çawa me çavê xwe ser jiyanê vedikir me nas dikir ku ne xwendinê be em nikarin bigihên ti derê. Û ez dibêjim belkî jî wekû ji ber ku bavê min mamoste Kemal yanî ew jî mamoste bû. Û yani tesîra wî gelekî mezin li ser me hebû bi rastî yanî yani timî ji me digot yani digot bavê min te dît zanê em di fetrakê de yani ew cîlê bavê min ew cîlê ku dema cegerxwîn daket bêj rojava û ew û piştî wê ew bêjin tevgerê ê îştîrakî û ê sosyalîst yanî daketin gelekî terkîz dikirin li ser mecalê xwendinê û mecalê ilim û riyadiyat heta car car wesa digotin jî digotin bi ilim mero bigê cem Xwedê yanî wesa digotin yanî ne ji ber vê yekê em di bîetekê de em bêjin di xwedî bûn ku ilim gelekî giring bû yanî me xwe di nav kitêba dît Yani çilo tê bîra min çawa me dest pê kir dora me giş kitêb bûn. Ji ber vê yekê dibêjim tesîra gelek ê min bi xwe tesîra bavê min gelekî li min bû. Û ê mezin bûm jî ku bi rastî medresa ez çûmê jî yani medresa zêdiyê gundê zêdiyê gundê berzan ana jî dibêjin. Mamosteyê me wan gelekî baş bûn. Ji ber ku bavê me jî nas dikin, wek bavê min jî mamoste bû. Ji ber yekê gelekî îhtîmam bi xwendinê dibû. Min çawa çavê xwe ser jiyanê vekir min nas yani wek bêjî xwendin ji min bû tiştekî gelekî giring. Piştî wê gava em çûn bajêr û tu zanê yani gava dema bêjin salê 80 de 85, 88, 89 tevgerên em bêjin çi ê netewî çi tevgerên din jî dest pê kirin. Ber wê yekê timî mero xwe didît ku mesela ilm û wekû miletekî ez nav miletekî de em em xwedî bûn ne bi xwendinê ba me nikarîbû xwe xwe isbat kiribaya. Belê. Ev e tiştekî gelekî giring bû ji min re destpêkê de xwendin ji min ji min bû weke hacisekê û tabiekî gelekî mezin yani. Ez bêjim ji gelek kesê din re jî yani ana gava gam dinerin gelek kesên ku em bêjin bi rengekî yan jî bûn nivîskar yan jî bûn fenan yan jî bûn resan yan jî bûn mixric yan jî dibînê pirê wan însiyatîvin ferdî ne. Belê. Yani gelek tiştê wesa hene yani bi rastî belkî em dibêjim yani tiştê herî esasî ji me re ev bû ê bengehî. Belê gelek rêz û silav ji malbatê re bi rastî. Doktor te berê xwe da zankowa Qerim te li wir textorî xwend. Cardî çima te cardî berê xwe te da Holenda ji bo te xwenda xwe temam ke yanî çima te li wir yani te li wir ne dubare ke nekemilat pêş te li wir nemayî meselen te berê xwe da welatekî dî. Bi rastî yanî bila dizane em gava em çibûn xwendinê jî em bi wê hêviyê bûn em vegerin welatê xwe. Ne lê gava ku min xwendin xelas kir û xwe berî kes xelas bikim ez carekê daketim Sûriya û bi rastî ez li metarê Helebê hatim girtin. Ji metar ez şand ji metarê Helebê ez tehwîl kirim hepsa Amûdê û ji hepsa Amûdê em tehwîl kirin hepsa Qamişlo. Û piştî wê ez derketim bi kefaletê û bi rastî berî demekê jî ciwamêrekî gelekî kêfa me çir dihat û gelekî wê çaxê alîkarî me kir Nûrê Esmer rehma Xwedê lê be hat cem wê çaxê hepsê got doktor tişkî nebêj û netirs tiştek tune yanî xwe rastî wek ana wek dibêje yanî gelekî zehmet bû û ji min re wekû riya vegerê tune bû û ji alîkî din de jî wekû ji me re ji hemiya re rastî em wilo gelekî ew nekin hemiya re wek hêvîkê bû em xwe bigihînin Ewropa jî yanî gava ku min dît riya vegerê zehmet e min berê xwe da Ewropa wekû penaberekî ez çûm lê ew jî tevî gava mero dibîne û gava mero dibihîze ne wek hev e ji ber wê yekê Temamkirina xwendinê ez dibêjim bi rengekî mecbûrî bû jî. Ji ber ku çima mecbûrî bû jî yanî eger ana çîroka ji te bi kurdî bêjim ji ber ana gelek kesê me bûne penaber û ji wan werê jiyana penaberiyê wesa sehl yanî kên yan Ewropa xelas yanî hew jiyana wan çareser bû. Belê. Bi şêweyekî bi rengekî dibe çareserî ji tiştekî re lê gava ku mirov xwedî tumûhek be hedefekî mirov di jiyanê de hebe armancek mirov hebe yanî em ez çûbûm xwendinê ji bo ez vegerim li rojava tiştekî vekim û yadakê vekim karekî bikim lê gava ev hêvî bi cî nehat ez ne mana xwe ez ê rabim rûnêm li malê û ez nema tiştekî dikim ez çûm Ewropa min dît bi rastî ginewlê em Holanda wê çaxê îqame nedidan kesekî Xasatan kesê me kesê me Kurdê Sûriyeyê yan jî kesê Sûriyeyê pir zehmet bû yek îqameyê bistîne. Min çareserî nedît. Min dît ku ji xeyrî xwendinê tê bil pêşiya min tune yê dîsa ki. Ê ber wê yek ez mecbûr bûm ku ez bixwînim. Û bi rastî ana ez te bêjim jî yanî em sê sala ez û hevjîna xwe ez û pêreka xwe û kurê xwe ronî em di û direk keçika me çêbû ronî de em di kampekê de bûn di xurfakê de em bêjin xurfa û nîvek bû û min wê derê ziman dixwend û piştî min ziman xelas kir min dest bi dextoriyê jî kir. Bi vê yekê ana gava ku ez kes nare gava ku ji wan re diaxivim ya şîreta li wan dikim ez tecriba xwe yî şexsî diaxivim bêtir ya taybet yani ya kesayetiya xwe bêtir jî textoriya xwe. Erê ez îtîmadê ser xwendina xwe jî dikim lê tecribê mirov yî jiyanê gelek cara ji mirov dibin dersek bêtir ji tiştêk mirov fêr dibin medresa bi rastî. Belê doktor wek em flashback vegerin yanî îro tu di vê astê de yî got tu li paş xwe vegerê wî çaxa xwe te dibûyî penaber ew penaberbûn ew jiyana penaberiyê bandoriyayê li ser te çawa bû yanî te te çawa xwe jê derxist te çawa dikarîbû tu tu biguherê jiyana xwe weke şîretekê tu niha li vî gelê me yê ku me dişopênî. Yani biner ji bo çi min wesa min jî rastî ez bêtir ser axivîm çok dibêje wek erebî dibêjin bi ishab ez ser axivîm ji ber ku kesên ki hebin belkî wek nimûnakê ji xwe re jê bigirin yani ne wek wek ewekê yani her roj min ji xwe re digot ez hatime çi û çima ez hatim lê min dît ku ev ne çareserî ye. Min dît ku yani kesên ku li kampê hebûn bi me re ji me re digotin ma qey tu dî bûyî tu dire bi şevê tu dire kar yani yani wekû wekû bi reş digotin yani em dişixulîm ji bo ku ez karibim biro herim heqê dersê bidim dersê ziman min ser hesabê xwe dixwend. Ji mir digotin tu çima dir ziman ma belkî tu li Holanda nemîn belkî berra te din belkî tu îqameyê nestîne û ji xwe ku îqameyê bistînî jî dikar du sala sê sala li ser hesabê wan bielime. Min ji xwe dihesiband wilo ez pênc şeş sala dixesirim. Ka min çi feyde kir? Ka feyda min ji vî mewzûî çi ye? Dibik rast diştexelim. Lê min ji wan re digot, min digot ez ana got fêrî vî zimanî bibim û tevlêgî min vir qebûl nekin jî ev wextê min bi derewa neçû. Min ji xwe re zimanek ez fêrî zimanekî bûm, ez fêrî teqafetek dibûm. Belê. Ana gava ez tişt yani gava ez dixwînim ev kitêba ez dinivîsînim jî a bi zimanê erebî yani bêtir wergerandinê ji nivîsandinê min zimanê holandî. Ez tê de dibêjim kesê ku qîmetê xwe nizanibe. Qîmetê fikra xwe nizanibe, qîmetê hêviya xwe di jiyanê de nizanibe, qîmetê wextê xwe jî nizane. Bi vê yekê îhtirama wextê xwe jî nagire. Gava ku mirov qîmetê xwe zanibe, mirov qîmetê wextê xwe jî zane. Di eynî wextê de jî mirov qîmetê kesên beramberî xwe zane û mirov qîmetê wextê wan jî zane. Gava ku mirov vî tiştî dike, mirov dibîne ku mirov wextê xwe tenzîm dike îca ku wextê mirov ji her tiştê ku mirov dixwaze heye. Yani ana ev tiştekî gelekî girîng e di jiyanê de yani wekû sen çawa mirov kare hetanekî sibê bêje wela şansê min tune ye û ez nikarim û yan jî xwe meşgûlî tişt nabike bes ji bo xwe pê razî bike. Ji bo xwe pê haş bike bêje welahî binir ba ez karê em bêje netewî dikim. Ji problema xwe bazdî, ji bo astengiya xwe bazdî. Xwe xwe pê zane wekû mirov, wekû mirov, mirov bi tabîa xwe ji tiştê hesan û sehl û bilez hez dike. Gi mirov xwe pê neteebîne û dilê mirov pê neêşe û serê mirov pê neêşe. Bi vê yekê ana gem dibînin di îlacê nefsî de gava ku em ji kesên miletên yani ew ku bêtir wekû ez wekû îstîşarî kar dikim ana li Holanda ez gava ku ez kesên bêjin textorê Holandî ya mualicê nefsî Holandî saykolojîstê Holandî ez ser vê nuqteyê ji wan re tergîz dikim bêjim wekû miletê şerq ewsatî yani jî yani em bêjin ê ji welat ma welatê me tên em fêr bûne tişta zû bi kar bisin. Yani gava ku dijekî dibêje wellahî îlac dibe ge nîv salê ya heta nekî salekê dirêj bike. We ma saetine vê dirêj bûna salekê here bû bêm. Ji ber vê yekê dibînê cem me bêtir derman bi kar tînin. Ji bo çi? Ji ber ku em fêr nebûne ku em li xwe vegerin, em fêr nebûne ke em nebêjim ser hesî ne her kesî ez dibêjim bes ez wekû giştî dibêjim. Ev e wekû astengiyekê ye di meselê îlacê de jî. Bi vê yekê ez dibêjim em bêjin di dersa yan di muhadarata de dibêjim wekû kesayetî gelekî giring e ki mero zanibe ermanca mero çi ye. Ez çima vî karî dikim? Belê doktor yanî Got em bê ev vê kesê em bê nexweşiyê derûnî yan jî ev kesê ku problemê derûnî derûnî dem û cem wa derdikevin. Çi rola civaka dora wa heye çi malbat bê çi civak bê di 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 vê nexweşiya yani di vê di vê problemê wa de an jî çareserkirina wê. Erê pirseke rastî gelekî giring e yani hetanekî ana jî çendî em dibînin ku civaka me di gelek beşa de baş pêş ketiye Lê hîn di beşê giringiya textoriya nefsî yan jî îlaca nefsî yan jî nesîha yan şêwra nefsî hîneke em gelekî rastî gelek kar ji mer dire. Rola wan Doktor yani efu nexweşiya nefsî sebebê gelek nexweşiyê diye yani yani ew dibê sebeb. Bi tekîd yanî bi rastî ev wesayê jî ji ber ku nefsî çima gava em dibêjin nefsî me mirov çima kar dike ne ji bo mirov mirtah bi nefsî mirov çima eleqata çê dike danûstendinê bixe ê dor û berê xwe dike ji bo mirov nefsî mirtah be lê gava problemê mirov hebin û mirov nikaribe çareser bike û mirov nika û mirov çareser nekiribe û kesek tune be piştgiriya mirov bike Ji ber vê yekê ana em gelek cara dibînin ew kesê ku nefsî nexweş dikevin wê ê dora wan jêr jêr bêje ê dora berî wê jêr bêje ev çi bela te ye yan jî îmana te kêm e yan jî tu însanek şexsiya te zeîf e xwe xurt bik îcabî divê tu karibi vî tiştî bike. Ev gotinana wî kesê hanê bêtir dadixînin. Çima? Ji ber ew kesaya radibe îca bi xwe şik dikeve, dilê wî dike xirt xirt dibêje mana xwe evana hemû rast dibêje mana xwe problemek di min de heye. Fehm kir bê çawa ye. Ber vê yekê em dibêjin giringiya textoriya nefsî ku milet civak fêm bike ku her em bêjin ji her sê şexsa dibe ku şexsek kesek ji her sê kesa dibe ku kesek nexweşiya wî deronî hebe ya tirsê. Ji her çar kesa dibe ku carekê di jiyana wî de depresyona wî derkeve yanî xemxwarî, keabet. Dibe ku her ji deh şexsa ji deh kesa kesek sedma wî nefsî hebe şewka deronî. Bi vê yekê em hemû di jiyana xwe de dibe ku em di demekê derbas bin deroniya me ro tê tê biçe. Yani ku ana gava stînim ser xwe gava ku dema git kempê de bûm demekê de ez jî zehmetiya derbas bûm ez çûm textor cem textorê malbatê min got ev problema min heye gava ku min textorî dixwend. Demekê derbas bûm ginek em bêjin alîkariya kesên dora min baya, hevalê min banaya, malbata min baya, min nikaribû jê derketibam. Vê yekê gelekî normal e gava ku kesek mişkilê wî deronî hebe lê tiştê ne normal ew e ku kesê der û ber û dor û berî wî vî tiştî fehm nekin û nikaribin alîkariya wî bikin. Ji ber wê yekê pirs gelekî giring e. Alîkariya û alîkariya ê dor û berê kesên ku problemê wî deronî heye ji ya dixtor giringtir e. Belê doktor yanî ê nexweş bi xwe jî an evê ku problema derûnî li cemê hey yanî ew bi xwe şerm dike herê cem textorê textor herê herê sentereke nefsî weke dibêjin ew ew yanî em çi war dibêjî ji wa kesên wilo re û yanî şerm dikin bê bêjin yan herin. Dizane rastî ez ev pirseke yanî tim tim hemû derê çi mutemerê hebe çi kongre hebe ev tişt yanî mesela stigma jê re dibêjin yan jî wesmetil ar yanî wek dibêjin ji ber ku kesê ku cem me ku di ser textorê nefsî dibêjin mana xwe ev ya dîn e yan jî dibige bitirse em bêjin kes wê nexwaze yan jî kes keça xwe nedêye. Yani ev jî gelek tiştin civaka me civakeke hevdu pir xelk hevdu nas dikin civakeke gelek teng e. Bi wê yekê tişt zû belav jî dibin. Ev tirseke heqîqî ye miletê me û heqê wan heye ku ji vî tiştî bitirsin jî. Kengî ev tişt bê guhertin gava ku perwerdekirin hebe. Perwerdekirinek deronî em bêjin di rêya medya re, di rêya karê siyasî re, di rêya karê civakî re û ev bi rastî wekû nirxek min li tevgera me siyasî jî hene. Ji ber ku bi rastî ti ehemiyet nedane mecalê deronî tiştekî gibêjin wellahî wekû yani ana çend televizyonê me hene ka bêje min programak deronî civakî xurt heye tune ye. Gava got tu bê binere çi xwest ke programê siyasî hene. Erê tê bêje civak bêtir vî tişî dixwaze. Çi xwest ke programê mosîqî hene. Erê civak vî tişî dixwaze. Lê em dibînin pêwîstî bi gelek tiştê din bêtir heye. Ji ber ku tune ye wê çaxê civak jî naxwaze û ji ber ku Eger gelek welatê din em bêjin di riyên din re dîkarî dikin. Ji ber ku civaka me dihîn ev tişt tune ye, ez dibînim ku ev karê tevgera siyasî ye jî. Lê mexabin tevgera siyasî jî bêtir karê xwe di tiştin din de dibîne bi rastî. Ew jî tiştin em naxwazin têkevin mecalê siyasî de lê Ew xwe tevgera siyasî ew xwe sedemek sedemê der vê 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 nexweşiyê. Tizane ez ji ter ez ji ter anga ber ku programa me gelekî wesa ew kir em ê tiştekî wek bêjî fasilekî têxêne em ê berdewam bikin. Mesela te got me ne wesa mesela te got û fedî dikin. Carekê li civatekê rûniştî bûm wesa îca cemaetek wek dibêje min nih ew nas dikirin ê zilam nas dikir pîrekayî min nas nedikir. Îca gelek kesin dijî rûniştî bûn. Wallahi ez dibêjim belkî hefla mamosteyê me yê hêja çi derê silavê xwe jî dişînim dişînim İbrahim Kêfo bû ez dibêjim belkî hefla wî bû ez nema zanim bi tekîd. Wallah ez erifandim ser jina xwe got va doktor Aram e got dextorê dînayê. Kurt lê xist. Wallahi pîreka wî wek dibêje fedî kir got eybê tiştê wî dibêje got çi got. Min got na na xwakê na ne mişkilê rast dibêje. Min got bes zani çi yê got çi min got bi Xwedê tenê dîn nayên cem min. Te fam kir ça. Ji ber wê yekê em bînin ser mesela tevgera siyasî ji ber ku bi rastî ew jî tiştek dewra xwe didît vê mewzuî de û em ê di vê derê de bijî em ê herin ser feqerak din yani got tiştek hebe. Belê mamosta Carekê wisa ji mir carekê wisa em diaxivîn yani gava min got giringiya mu'temerek bû ew jî kongrek nizam çi kongrek bû ew jî kongrek ez dibêjim nefsî bû lê yekî siyasetmedar Wala ji min got doktor tu zanî karê deronî gelkî muhim e belkî ji me gişar lazim e bes walahi me got bes eynekê bi vê gotinê got got bi rastî me deroniya miletê xwe ji dextorekî nefsî bêtir fêm kiriye. Îca ev tevgera me siyasî û ev tiştê em giyanine heta ana. Em ê çawa civaka xwe perwerde kin dekaribê alîkar bê bi va kesê wilo re an jî yanî tadêl wanekî. Dizane yani gava ku mirov tê li problemê yan jî mişkilê yan jî astengiyê deronî dinere gelek beşê wê hene. Yani anka beşên hene yani divê şiklekî bi lez îlac bibe. Ew kesê ku em bêjin efkarên tên wan, efkarên ne eqlanî ne, ne mantiqî ne, efkarên ne meqûl in, karin te'dê li xwe bikin, karin te'dê li ê dora xwe bikin, karin em bêjin jiyana xwe ji dest bidin, karin jiyana kesên din ji dest bikin. Ewana divê bi rengekî bilez, urgent, bi rengekî serî alîkarî bi wan re bê dîtin. Lê tên beşekî din em bêjin beşê ku kesê ku efkarên întîharî cem wan hene. Beş ewana jî ew kesana divê bi rengekî zû û lez alîkarî bi wan re bibe. Ji ber vê yekê gelekî giring e ku xelk yan jî malbat zanibin çiqaskî ev mewzûeya mewzûekî rast e û cidî ye û xeter e. Ber vê yekê divê yek wextê xwe di wê di van nexweşiyan de divê wext winda neke û nere bêjim wela ez ê herim nivîştekê cêr çê bikim, ez ê wî bibim cem textorekî ya ez ê wî bibim cem heciyekî, cem melakî, cem şêxekî. Ji ber ku ev tiştana ev nexweşiyê nefsî hemû ev nexweşiyê nefsî hemû dermanê wan heye. Gava ku bi rengekî xweşik teşxîs bibe, diyagnostîk bibe yan jî em bêjin şirove bibe, ew wexta hanê ev nexweşî hemû îlac dibin. Lê tiştin din hene em bêjin wekû problemê kesayetî ewana gelekî zehmet e ku xelk fêm bikin çima divê herin cem dixtorê nefsî. Ew ê zehmet in. Piranka yekê em bêjin îktîaba yî hebe yan jî em bêjin şizofreniya pêr hebe yan jî em bêjin gavek ev efkarê ê civaka me dijêr dibêjin dîn ewana nizanin bê mişkila wan çi ye. Tenê malbata wan zanin. Ber vê yekê divê malbat wan bibin cem dixtor. Lê kesê em bêjin îktîaba wî hebe yan jî xemxuriya wî hebe yan jî em bêjin derûniya wî tê diçû bi warê em bêjin wekû depresyon ewana gelek cara tereddud bi wan re çêdibe lê diçin cem dixtor. Lê beşê din beşên ku problemê wan ê kesayetî hebe ewana ê herî zehmet in. Ji ber ku ew bi xwe nizanin problema wan çi ye, ê dor û berê wan zanin lê kesek nikare wan qaneh bike giharin cem textorê nefsî. Ji ber vê yekê gava ku mirov qalê nexweşiyê nefsî dike gelek beşê wê hene. Mesela te got civak çilo karibe alî bike Yani ana cem me gava ku yek em bêjin me ku dibêjin em bi gor zimanê me ku dibêjin dîn be. Dibîne di du wê li ser wî dil bi rehm bin lê sê çar tê bîne henekê xwe pê dikin. Heta nekî berî berî demekê çend heba meqte'an daxistibû jî ez li ser rawestiyam û min got eva şerm e ku vî tiştî dikin. Bir vê yekê divê civak şiyartiya van tişta bike. Ew kesê ku problemê wî derûnî hene, ew keseya ji me gişa bêtir bi haceta piştgiriyê ye, bi haceta ku yek wî fêm bike, fêr biaxive. Yani ev tiştekî gelekî giring e ku mirov milet ser şiyar bike ez dibêjim. Belê doktor çi dide heye di bandora ku bijî ev nexweşiya derûnî ser yani em bê jin bê wele mêr bê yan emrekî biçûçik bê yan mezin bê bêhtir kî pê tê pê pê çik dibê? Wek wek me got tedî gelek beşê wê hene. Anga tiştin hene bêtir em bêjin li cem zaroka dest pê dikin û em dibînin ku wek em dibêjin ew kesê ku bi erebî çi dibêjin fertil hereke û terkîz yayne. Ewana bêtir ev tiştana yani ADHD jê re dibêjin ADHD. Ewana bêtir cem zaroka heye û xwe car car li cem mezina jî heye lê mezin nizanin ki cem wan heye ji ber wilo problemê wan çêdibin dorakê. Tiştên hene wek wan bêjin tewahid û autîzm ewana tibînî bêtir li cem zaroka derdikeve. Em bêjin meselê xwemxuriyê û îktîabê yanî cem zilama û cem pîreka nêzîkî hebin lê cem ê bi emir mezin carina jê bêtir cem wan peyda dibe. Meselê tirsê tu dibînî carina jê cem pîreka bêtir e. Meselê sedma nefsî tu dibînî cem pîreka bêtir e ji cem zilama. Yanî gelek tişt hene Firoxatin hene lê nexweşiyê nefsî bi giştî gelekî nêzîkî hev in li cem li cem em bêjin jin û mêr. Cem zaroka em bêjin bêtir meselê tirsê ê giştiştin taybet hene. Ew jî car car dibîn cem zaroka bêtir derdikeve. Belê. Em karin bêjin pirsek jî hatibû dibê çi cudahiya oke bêje civaka Ewropî yan civaka me ya li vê dê mesela ya şerqî çi cudahiya nexweşiya nefsî heye? Yani bêhtir kî pê têşê bêhtir kê kî pê dikevê çik dibê? Eva va pirseke dibêjim pirseke cewherî ye jî tişî gelkî giring e. Ez dibêjim ev pirsa mirov kare bi di renga di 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 beşê wê hene beşek jê yani çi bêtir çi nexweşiyek li ceman peyda dibin ana em dibêjin li Ewropa bêtir meselê idmanê pir heye yani ne gelekî kes idman ceman çê dibe meselê iktiabê ew jî pir heye lê nehêlin ku wesa giran bibe. Ev ferqa wê ye û ya beşê di dua em bêjin nehca yek teamulê pêr dike rêbaziya ku yek teamulê pêr dike yanî approach wek jê dibêjin li cem me em dibêjin wekû wekû eqlê me wekû teqafeta me wekû tefkîra me wekû ramaniya me yanî ku pê difikirin dibêjin ma nesîbê me wilo ye şensê me wilo ye qedera me ev e. Ê ev tiştana giş di civaka Ewropî tune ne. Civaka Ewropî dihesidîne ez di beşekê di wextekê derbas bûm gelek Yani tu dibê inu ev ev ber ev ber girantir dike ev ev tefkîra wilo ev ber girantir dike. Gelekî girantir dike û li ser textorî zehmettir dike ke karibe teamulê pêr bike. û ev jî beşeke ji dersê ku ez li camia didim ana ev beşek jê yî yani tiştê teqafî tedaxila teqafî û çawa di her teqafakê de rêbaziya wê çawa ye nehcê wê çawa ye bêjin terîqa teamula pê re çawa ye. Bi vê ana li cem me dibêjin destpêkê tê bîne wê bêje welahî yani ana ana berî du roja halak istişarî cem me habû Keçikek emrê 20 sal e pir problemê wê di malê de heye. Dayika wê dibêje welahî dibe ji ber ku baş em bêjin firûdê xwe dînî baş nake yan jî baş Qur'anê naxwîne belkî ji ber wilo be. Xwe keçikê di derba muhawela întihara xwe kiriye. Ji ber vê yekê ew tefkîra li cem me heye hîna hînakê negiyayê ew asta ku em zanibin ku tesîra jiyanê, tesîra em bêjin serpêhatiyê ku mero têr derbas dibe, tesîra civakê, tesîra em bêjin dema ku em têr derbas dibin wekû rewşa siyasî, rewşa aborî Gava ev tiştana hemû berçav neyê girtin, gelekî zehmetek ye karibe fam bike bê mişkîle çi ye û çawa çareser bibe. Ji ber ez nizanim ez pişkî bêtir ser biaxivim ji ber ku Belê belê zelalka. Ez ê zelal bikim ji ber ku tiştek gelekî giring e yani ana xwe nivîsandibû jî dibêjim belkî mesela qeda û qeder jî yani ne Gelekî giring e felek felek nivîsandibû. Cem me hînakê ev mesela qeda û qeder yanî gelekî heye yanî em bixwazin nexwazin û mesela ku dirin cem em bêjin nivişta çêkin û hînakê baweriya bi sihr û bi ev tiştana hînakê cem me heye. Ev gelekî tesîrê dike. Ji alîkî de Ev tiştana tine vana dibe ke problemnî din derketibane lê gava ku ez têm gava ser behsa karê xwe bikim ez dibêjim eva ji mir dibe astengî. Lê di civakê de car car evana dibe ku wekû wekû çawa ye yanî wekû bêhna xwe pê ve dikin heta nekî demeke din Got dibêjin wellahî ev e dibi tiştek ev xwe heyanekî demekê pê qane dikin û car car çareser dibe ew probleme dibêjin wellahî vî melê hanê ya vî şêxî alî me kir ew bi xwe ji ber xwe çareser bû. Nek ez qîmetê wan kêm dikim yan jî ha ev nek ne îşê min e. Lê gava em ez dibêjim gava ku nexweşîk nefsî hebe îlaca wê Dibige bi gotin bi axaftinê tenê be yanî mualicê nefsî be. Dibige bi em bêjin kesên ku baweriya wan hebe baweriyê dînî ew jî gelek cara em bi wê jî dibêjin gava ku em dibînin kesek em bêjin Quranê dixwîne pê baş dibe yan jî Încîlê dixwîne pê baş dibe yan jî Zebûrê dixwîne yan jî şi'rê Cegerxwîn dixwîne pê baş dibe. Şi'rê Şêrgo Bêkes dixwîne pê baş dibe. Ewa tiştekî baş e. Ji ber çi canibê ruhî, canibê nefsî girêdayî gelek baweriyayî jî. Bawerî gelekî muhim e. Yek çareser bibe ji mişkilê xwe derûnî. Lê ev bawerî divê nebe astengî di riya îlaca nefsî de yani. Yani divê piştgirî jê re lê nebe astengî. Belê doktor yani çawa tê karbê nû kesê nexweşiya derûnî pêr heyî yan problemê derûnî pêr heyî weke meharat na jê re bêjê ku ew bi xwe alîkar bê ew bi xwe karbê piçkî alî xwe bikê. Rastiya vaya yani wek anka di îlaca nefsî de yan jî gava ku ana ez ew kesê ku ez wan îlac dikim destpêka ku tên cem me ez wan fêrî vê mesela hanê dikim mesela ke gelkî giring e. Ê tên cem me timî ji mir dibêjin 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 Teserrufa me ez jê aciz im. Yani yan jî ez dengê xwe li ser zarokê xwe bilind dikim ya destê xwe li wan bilind dikim dûrakê ez poşman dibim li vî tiştî. Yani tevgera me yan jî rabûn û rûniştina me yani teserrufatê min e. Ez timî dibêjim ev tiştekî gelkî giring heye çilo têkaribe ji vî tiştî xelas bibe. Wekû teserrufat timî ji ji hesta tê yanî bêjin îhsas û meşair hene. Ew dema gava ku tu tiştekî aciz dibe dikek tu vî teserrufê bike. Yan ji tu kesekî aciz e tu nikare tiştekî jêr bêje tu radibe kerba xwe serê yekî der derdixîne. Gava ku tu vî tiştî zanibe tê zanibe çima tu vî tiştî dike çima tu dengê xwe li ser zarokê xwe bilind dike yan jî destê xwe lê bilind dike yan jî tiştekî xera dike ya tiştekî dike tiştekî tu pê nerazî ye lê tu xwe pê murtah dike ji ber ku tiştekî din direve. Mana xwe ew e tê wê watê yanî ku ji îhsas û meşaira tê ji hest ji hesta tê ne em bêjin. Ew hest ji ku tên? Ew hest timî ez ji wan re dibêjim ji ramanê ku di mejî de hene yan ji efkara tê. Belê. Ev efkarana em bêjin ev efkarê ku tên serê mero efkarin negatîv bin, ne baş bin, selbî bin, ehasîsnî selbî wê bide mero, ew ehasîsanayê bike em em rengekî teserrufê bikin ku em direk li ser poşman bibin. Gava ku em li ser poşman dibin, piştî wê em tên bi xwe rûtinê em dibêjin ma min çi kir? Wê şevê gişî cara tê difikirin. Derbeyekê ez dibêjim Divê em zanibin çi ew ramanê ku tên serê mero, ew ramanana çi ihsasê didin mero, ew ihsasaya çi teserrufê dike. Lê îca wê pirs pirsa ku tê bike yan jî pirsa ji min tê kirin dibêjî ê ma ev raman ev fikrana ji ku tê? Ev fikrana ev ramanana ji di tiştê bengehî tê. Yek jê rojane problemêk mero têr derbas dibe. Em ana gem bînin ser problema me ku kesê me ku roj ava her roj şer e. Em bêjin rojekê av heye, rojekê kehrebe heye, rojekê gava ku hemû rojê de di van problema re derbas dibin. Ev tiştaya bi tekîd wê gelekî tesîrê li ser efkarê wî bike. Ji ber wê tesîrê ser çi efkarê bike wê bêje ka jiyana min ji bo çi ye, ka heyanekî çi derecê ew divê di vê meseleyê de jî İnsan çiqas ki şexsiyayî xurt e. Ji ber wê yekê an heta ana dibêjim jî û tim jî dibêjim, dibêjim ew kesê me ku rojava mane û karin li rojava bimînin, xebatê dikin ya xebatê nakin, kar dikin ya kar nakin ev bi xwe berxwedanîk mezin e. Belê. Ku karin tehemul bikin û qas kesan di vî cewê zehmet de yani ne. Em bê çilo hê bi heve ne, çilo hê bi heve ne. Çilo hînakê ji ber vê yekê em dibînin ku civaka me çi qas ki xurt e bi rastî. Lê ana em program bînin ser rewşa rewşek gelek zehmet e. Em bêjin gava insan di rewşek zehmet re derbas dibe, fikrinî selbî têne, ew fikre selbî dike ku hesîsnî selbî hebe, ew hesîs selbî dike teserrufatî wî ne baş be yan jî teserrufatî selbî be. Doktor di vê xalê de di vê xalê de weke dibêjî ev astengiyan hat rojava de şer e û nexweşî ye û feqîrî ye iştigalîk heye dibê ev tiştê nexweş û ev zerfê nexweş insan tê derbas dibê yekî xurt dike pêşerojê de insan şexsiyayê qewîn dibê qewîn dibê yanî nema ew nema wilo sist li ber va problema rast ev tişt pêşerojê de problem nînin? Rastî eva tiştekî beşek jê rast e û beşek jê ne gelkî rast e yanî zanin çawa gelek kes di vê rewşa hanê de Him sedmenî deronî bi wan re çêdibin, him problemê wan ê malbatî çêdibin ji ber ku nema karin problemê xwe çareser bikin. Dibik şexsiya wî di beşna di xurt bibe lê di gelek beşa de jî wî gelek tişta winda bike. Ji ber vê yekê ana. Çima şexsiya ew kesê ku li welatên ku musteqir e û tu mişkilê wan tune şexsiya wan tebût e. Yani a kan bêjin şexsiya a muttezine yani a wekû dibêje balansek tê de heye, tewazinek tê de heye. Çêtirek ji ew şexsiya ku em dibêjin xurt e û nema tiştekî tesîr bibe. Şexsiya xurt çi ye? Şexsiya xurt ew şexsiya ku karibe problemê xwe çareser bike bêyî ku xwe pê biêşîne û bêyî ku ê dora xwe pê biêşîne. Ew şexsiya xurt e. Dê ez fikrê temam bikim ji bo kesê ku guhdarî dikin fikra me ku em lê vegerîn ji ber ku wek min got bûyer em bêjin bûyerên rojane tesîrê li efkarê mirov dike, li hesîsê mirov dike, li meşairê mirov dike. Yani ev peyvana giştik bi erebî ne bi rastî em karin bi kurdî jî bêjin yani wekû hest, wekû raman lê gelek kesê me ku guhdarî dikin bêtir bi erebî zanin ev peyvana ji ber ku peyvana zimanê me kurdî de bi rastî gelekî nayên bikaranîn jî. Bi vê yekê em ana van peyvana bêtir bi erebî bi kar tînin. Em bêjin ew bûyerê ku rojane dibin ev yek ji sedemek ji sedemê ku çima ev ramanê negatîv tên mero. Ya dit wa û ew mesela ana te got ev tiştêk te derbas dibin şexsiyayekî xurt dikin. Sedema dit wa ew bûyerê ku em têr derbas bûne. Em ji biçûkaniya xwe de perwerde bûne ku wellahî em wekû dibêje em bindest in, dijminê me heye, Mihabat, Helebçe, em bêjin Dêrsim, em bêjin em li ser vî tiştî perwerde bûne. Ve vê yekê tevlî ku sedmê ku em tê rojane jî derbas dibin, em di sedmenî ê em bêjin dîrokî re jî derbas dibin. Ber vê yekê tiştê herî giring ji kesayetiyê re gava ku mirov bi em bêjin bi aramîkê, bi amanekê bihise. Ê gava ku em dibînin dîroka me giş ava bûye li ser serpêhatinê ê gem tê şikestine. Belê. Ber vê yekê timî em ji feşelê ditirsin. Em dibêjin hema ev jî me xelas kiribaya hema heyanekî a bê, heyanekî a bê, heyanekî a bê. Em hînekî neketine merhelakê de yan jî demekê de ku em bêjin em xwe azad dibînin û em dibînin ku em di emanekê de. Ber vê yekê ev tiştê ku bûyerê ku berê em têr derbas bûne bandora wê, tesîra wê li ser la we'ya mero heye. Yani ana di zimanê Kurdî de yek dikene yan jî civaka Kurdî de yek dikene bi zimanê Kurdî wilo dibêjin dibê Xwedê xêr bike. Ma çima gava ez dikenim Xwedê xêr bike ma çima yê ne xêr be? Ne ewdîna. Ji ber vê yekê ev tiştaya ev meseleyê ku berê bûne bûyerê berê bûne bûyerê mirov tê derbas dibe. Ji xeyrî ku em zanin di civakê ê ê me ê Şerq Ewsatî re yanî teherruş heye, em bêjin destdirêjayî yanî wekû dibêjin gelek sedematê din hene, gelek gelek şewkê din yan jî travmê deronî hene. Ev jî tevlê dibe. Bi vê yekê tiştên ku berê bûne, bûyerê ku berê bûne Bûyerek ana mero têr derbas dibe, bandora wê li ser tefkîra mero, ramana mero heye û tiştê din yê ku herî giring e ya sisiya ew jî wekû dibêje wekû ê herî giring e jî gavan ki ti pêşeroj yanî musteqbelî jî em bêjin Tedî bi kurdî hinek hen heta neke îxtîlafa me li ser vê jî heye pêşeroj wala paşeroj ewa tiştekî din e ser musteqbel dibêjim yanî. Gava ku dibîne ti perspektîf tune. Yani ana em ji çi ditirsin em dibêjin wellahî heger kayê çi bibe sibê li Rojava. Ka wê li Kurdistana Kurdistana Iraqê wê çi bibe? Wê li Sincar çi bibe? Yani ev ev tiştê em bêjin siyasî. Lê gava ku em bêjin ana kesê me ku ne meselê siyasî de em bêjin mesela korona. Kayê korona çilo bibe? Korona bi rayê ne bi rayê? Korona liqa hecêr bi ra heyî tune yê? Muamereyê ne muamereyê? Yani ev tiştana hemû fikra mero meşgûl dikin. Gavek ev tişt hemû meşgûl be. Ji xwe re bîne ser vê tiştê. Însanekî di mala xwe de ne mirtah e. Serpêhatîna pir pir mezin re derbas bûye. Şixulê wî de ne mirtah e. Exbarê siyasî sibê heya êvarê gudarî dike bûyî nîv muhelilekî siyasî yanî. Ew û cîranê xwe ne li hev in ji ber ku her yek ji tîcahek siyasî ye. Ê ka evê hanê gava gibê malê û jina yê tişkî jê bixwaze ya mêrê yê tişkî jê bixwaze ê ekîd. Wê cerîme nake. Ece xwe eva beşek de ne û dîsa jî baş e yanî ku em dibînin ku miletê me ba bernamej nî wesa hene. Ez dixwazim piçkî wesa piçkî ew jî tê de hebe yanî ji bona ne momil biş xelkê re yanî ji bona piçekî me guhdar dikin. Belê. Doktor mamoste Gîvara û Neca her du eynî pirsê dikin dibê ev esebiyeta dê û bav yan ev tundûtûjiya di dijî zaroka di mal de di pêşerojê de ev na ser derûniya wa ser nexweşîna bar peyde nake? Berê ji xwe eva mamoste Necah Slavê min jêr hene û Gîvara jî spas ser vê pirsê bir ku pirsê gelek muhim e ji ber ku dayik ji zarok re çi ye em bêjin ya bav ew em bêjin ew himbêza germî ku gava ku karibe her cem ji bo wê himayet bike ji bo wê biparêze. Yên gava ku dibîne ev tiştaya li cem tune ye Gava mezin dibe gelekî vî tiştî muhtacî vî tiştî û timî wek dibêje wekû yanî îftîqad dike yanî timî li cem wî wekû kêmanîkê tê de heye dizanin. Ji ber vê yekê va gelekî tesîrê li ser deroniya zaroka dê gava gi mezin dibin timî xwe dibînin gi îhmal bûne. Timî dibînin ku ê dor û berî xwe nema baweriya wan bi wan tê ji ber ku Ê herî nêzîkî wî nibêjin dayik bû ya bav bû gava diçû giliyê xwe pê bike didît giya lê lê dixistin yan jî ew ihmal dikirin. Ji ber vê yekê dibîne ana ji zarokan gelkî muhim e ku dayik û bav problemê xwe yê ku nikarin çareser bikin di nava hev de ne bi zaroka çareser bikin. Ne li pêş zaroka çareser bikin. Û gava zarok tiştekî ji wan re bixwaze ya zarokê xwe re bêjin tiştekî neke, nebêje welehî tu bike têkwîr bibe ya tu bike ya qurmiçiyo, gelek cara cem me dibêjin qurmiçiyo. Yani ka ev çi peyv in yani zane erê dîsa jî dîsa jî yani ana em bêjin civaka me zarokê me gil herêmê me mezin dibin li ser van tişta perwerde dibin ji ber wilo gelek tesîrê li wan nake lê gelek hene tesîr dibin pê. Ber vê yekê tesîra wê yanî bandora wê li ser zaroka gelekî heye. Her tişt zanê çima ji ber zarok yanî her dikaribî ji her rojekê tiştek di kesayetiya wî çêdibe. Heta neke emrî dibe 20 sal heya ne 20 heya 30 salî kesayetî ne wek dibêje temam dibe. Ber vê yekê em ana dibînin gelek lêkolîn ser çêbûne dibêjin dayik û bavê ku di demekê de dihisin ku zarokê xwe ew îhtîmam ya lazim bi wan nekirine radibin çi dikin? Radibin hewl didin muhawele dikin ku zaroka biewidînin. Îcar çi dikin? Bêtir tişta ji wan pêşkêş dikin û tişta ji wan re disemihîn û dibêjin bera çi dixwazin bera îca bikin. Îca ev tişta Delalî ke bê sînor. Îca bêtir tesîra wê selbî ye çimkî îcabî be yani. Belê. Mamoste Necah hêvo ji pirsê dibê dibê ê ku ji sedma nefsî derketî çiqa pêwîst wext heye heta karibê jiyaneke normal bibe temam bike yanî. Çiqas ke zane ev pirseke gelekî muhim e ji ber ku mirov nikare ser wextekî em bêjin demeke kin yan jî dirêj biaxive. Dimîne li ser hetanekî çiqaskî ev zarok ketiye bin bandora vê sedmê de. Çiqaskî tesîr li kesayetiya wî kiriye. Çiqas ke tê bîra wî, çiqas ke qiyemî wî û ramanî wî hatine guhertin. كسك دانيبو يا ريت تكون الحلقه باللغه العربيه او تحكي باللغه العربيه يعني للاسف يعني بيجي حلقه بزماني كرديه سبيوي حلقات ما هبه لسر بزماني عربي ولسر انستغرام يعني حلقه بزماني كرديه يعني راستي Belê mamoste weke bêjin feqîrî, betalî, nexweşî ew kan ha em ê rewşa rojava bêjin. Yanî heta çi astê bandoriya wê li ser jiyana mirova heye, ser derûniya we heye, ser zêdebûna vê nexweşî em bînin yanî haletê tewehud gelek vî yani çê dibin gelek tewehud war heye ev tesîra vê ji vê yekê yanî. Yani nefsiya dê û bav xasan dê wextê bi zarokê ducanî bê yanî ev tedawî çi heye li ser wa? Zane bes ke wekû wekû. Şiroveyekê ji mesela tewehidê de peyva tewehid li cem me û yan jî teqafeta me de gelekî tê bikaranîn û bi xwe tiştekî din e yanî ne tewehid ji dexta ew tiştê ku dibêje çênabe. Lê çi çêdibe ku însan xwe vedikêş ji civakê. Îca cem me cer dibêjin tewehid cemî ji ber ku nema dan û stendina wî xelkê dorûberî wî re heye. Yani em bêjin hala iktîab dibe ku însan yani ew dibêje xwe dibe intiwaî yani bi erebî jê re dibêje. Ji ber vê yekê ev tiştê ku rewşa kana rojava tê derbas dibe dibe ku bibe sedema halatin wekû xemxuriyê iktîabê dibe ku bibe sedema halatin wekû em bêjin tirs bibe wekû sedema şoka deronî yan sedematê nefsî dibe wekû ana pirsa Reşîd Hiso hevalê me delal mamostê hêja weswasa qehrî jî cem wan zêde bibe. Çima weswas em bêjin wekû bînin nimûne gelek kesê me weswas cem wan heye. Yani ew weswas di di tefsîra wê hene ne. Karib direnga şirove bike. Yek jê gava git kesayetiyê de be, gava git tenê raman tênê neye û dibe bibe him raman û him tevger. Yani ew ku bêjin ew kesê ku 10 cara, 20 cara, 30 carî em bêjin destê xwe dişon yan jî kî yek hema derbasî cema bibe hindir gişî dîsi paqij dikin yan jî hemamê em bêjin hemama wan nav yek derbas bibe tê bi qey derbasî camiyê dibin divê Ji hetak hemamê heye, ji hetak hindir heye, ji hetak vir heye, ji hetak vir heye, ji hetak vir heye. Piçkî vir heye. Evana giş gava kengî zêde dibin, gava gi stresa insan zêde dibin. Gava insan mirtah be û nefsiyayê mirtah be û dorûberiyê mirtah bin, ev tiştana kêm dibin. Gava gav em bêjin duxutatê heyatê yan jî em bêjin stres bêtir dibe, wê çaxê ev nexweşiyana jî bêtir derdikevin, ev bi tekîd yanî ev tiştekî muthbet yanî ilmiyen jî. Belê mamoste mamoste Felek pirsek kiribû dibê zaroka me heye ji pêşerojê tirsê gelkî tirs pêr heye û newêrê bi tena xwe razî ev çi tu çi jê dibêjî? Yani ev ê slavê min mamoste Felek re hene bi rastî ev kesê ku wek bêjin zarok yanî zarok di emrekî de gelek cara bi ra ditirsin û gelek cara jî dixwazin gilgem ca xwe bavê xwe razên ya gelek cara dibêjin ez newêrim tenê razêm jî yanî gelek tişt dewra xwe dilîze. Lê gava ku newêri bi razê dibike filmek dîtibe dibike çîrokek jêr hatibe gotin dibike hinka tiştin li pêşî gotin ji ber ku problemek me yê mezin heye Yani wek em tê bîra min carina jê gava ku em bêjin em ditirsandin ji bo em razên digotin wê pîr ebok bêno. Şirta û pîr ebok. Ha pîr ebok yan jî wê textor bê. Ne wê textor bê derziyal tex. Yani heta nekî ev jî heye. Bi vê yekê ez dibêjim yani zarok gava ku tirs hebe yani tiştek heye ku ya têr derbas bûyî ya bihîstî ya dîtî ya delaliyê xwe dike yan jî dixwaze ku cemca xwe bavê xwe raze. Belê doktor mamoste Sedîq Şernexî dipirsê dibê civaka me Kurdî de bêhtirîn ev heretê nefsî çi hene? Yani tiştê te te şopandina. Tiştê spas kak Sadiq tiştê ku min dît anka li Holanda ji ber ku bi rastî tu dî ez di merkeza cihê sedematê nefsî di şewka deronî de civaka Kurdî de em bêjin gelek haletê sedma nefsî hene yani gelek gelek hebûn. Yani ez li gor min lêkolînek çêkir li Camia Erasmus di civaka Kurdî de yani giha 35 heyanekî 40 ji sedî sedmê wan ê nefsî hebûn yani sedmê deronî hebûn. Bi vê yekê di civaka me de gelek sedma nefsî heye yani PTSD wekû bi îngilîzî jê re dibêjin yani. Wekî din wiswas pir heye, wiswasa qehrê jî pir heye. Halatin hene di civakê de bi rastî kêm tên naskirin û gelek problema di nav civakê de jî çê dike û ji xwe dixwazim îro ser biaxivim jî ya jêr dibêjin Tuna'il Qutb bi erebî jêr dibêjin. Ew kesê ku hala wanî nefsî tê guhertin yani ya dibeşî tê de heye. Ew halet ew kesana carna jê tu dibîne em bêjin xwemxur in, mukteib in, hezîn in û carna jî gelekî kêfxweş in û dibînin ki karin her tiştî bikin. Û tu dibînî yan carna jî dikarin derkevin cehdê û xwe tezî bikin yan jî ji wan werê karin bifirin yan jî nema karin kontrola xwe bikin di warê em bêjin pera serf bikin yan di warê cinsî de nema karin kontrola xwe bikin. Ji ber vê yekê ew kesana heger ku teedî li ser wan bibe nizanin bê çi dikin. Dizanin mesela şerefê jî cem me gelekî hînakê heye. Ê ew kesana dibin qurbaniya ev nezaniya me yê ku di civakê de heye. Ev e tiştekî gelekî li Kurdistana Iraqê jî me dît û me şopand û ji xwe li cem me li Rojava jî heye ev tişte û ji xwe li Kurdistan li hemû beş xwe li hemû welatên ev kes cê ku ev mesela ar û mesela şerefê ku dibe dibe sedemek ku ev kesana jiyana xwe ji dest bidin. Tevlî ku ew kesana nizanin bê çi dikin di wê demê de. Ev nexweşî yani gelek heye ev nexweşeya ji teqrîben 10 ji sedî ji haletê iktîabê ev haleyê yani. Ya tuna el qutub jê dibêjin yan jî bipolar jê dibêjin yani. Belê doktor gelek silav û rêj ter tên û gelek gul ji ter tên û gelek temaşevanê me gelek spasiya we dikin we dişopênin û silavê me jî ji we re û الأخوة العرب المتابعين لنا كمان كل الشكر لكم دكتور بلال قرعان صديق الكردي كل الشكر لك ميجارد بقرنا جبت دكتور. دكتور بلال. سلامي مجرن سر بلي. دكتور سالا 2020 246 حالة انتحاري 1748 محاولة انتحار. أف سر أستا سوري. يعني أف رجايا بلند. جبر وضعية روشا سوري إيرو الشردة يعني أف چارە سەرکردنای چاوا بێ سەر بێت بێژی يعني هاد روج آفا بخودش الكوباني القامشلو العمودي يعني قالك خاصة كسي جوان يعني خورتو كتشكي بچوك قالك كشتن يعني خود كوجن سدماي چیە چارە سەرکردنای چیە؟ زانە ev ev mijara hanê gelekî şirove dibe û gava got demekê de gelek kesên me rojava jî tedî intihar bûn çend heb du hev di wesa îca gotin inu evaya yani sebebaya çi ye sedemaya çi ye zane mesela intiharê ji berê de heye ji destpêka jiyanê de heye mesela intiharê carna zêde dibe carna kêm dibe li ser rewşê dimîne. Lê gitibê binere sedema a intiharê bi xwe gelek esbabê wê hene yani gelek sedemê wê hene. Yek jê gava ku insan digê halakê ji xumxuriyê ji iktiabê ji depresyonê depresyon dibîne çareserî jêr namîne. Dibîne dinya li ber çavî reş dibe. Ew kesên ku gelek hene digê vê merhalê lê ji ber ku guneyê em bêjin dînê diyaneta me Müslümantiyê de em bêjin guneyê ev tişta ye û heta nekî di Kristiyanê de jî yani di Mesîhiyetê de jî guneyê ev tişta di diyetê de jî ev tişta guneyê ew kesên ku bawerî baweriya wan xurt e dibik ev bibe sedemek ku wan biparêze. Mesela olî ya di mesela malbatî. Yani em bêjin ku çi xweskî insan zanê bû tehedel malbata wî jî ji ber ku timî em ew kesê ku efkarê intiharê tên wan em dibêjin ne hetanekî vê derecê wek dibêje enanî be û ne tenê xwe bifikire di malbata xwe jî bifikire. Ji ber ku malbata te tê xwe wek kesekî tê xwe bikuje lê tê deh kesê din bi dû xwe bikuje. Ber vê yekê gava ku ew kesê ku ev fikirê intiharê tên wan bi wan re diaxivin ji ber ku ev ilmekî taybet e ev karekî taybet jêr tê kirin. Ber vê yekê ew kesê ku xumxurin em bêjin iktiab bi wan re heye yani zêdeyî not sedî mero kare wan ew bike ku nema xwe intihar bikin yan jî erê ev fikirê intiharê wê bê wan lê ti plana çê nakin. Ya di duwa kesê ku xwe intihar dikin em bêjin ne meselê deronî be gelek hene di meselê atifî de em bêjin gava ku hew aqlê wan wesa fêm kiriye ew tiştê ku dixwaze bi cî nehat jiyana wî bêqîmet bû. Em bêjin ew kesê ku dibînin kesên ku em bêjin wekû nexweşiya şîzofreniya bi wan re hebe ev kesê ku bi zimanê me Kurdî yani em bêjin dîn in yani ew kesê ku nema fehm dikin nema zan bê çi bi wan re çê dibe car car ji wan were ku karin bifirin yan karin xwe biqevêzin yan karin xwe cîkî bavêjin yan karin nema zanin bê çi dikin. Ewana jî dibik xwe întîhar bikin. Ber vê yekê gelek sedemê întîharê heye û heyî jî ew kesê ku şexsî problemê wan ê kesayetî hene yanî wekû cor dibêjin borderlines yanî şexsiya heddî ew kesana gelek cara muhawelatê întîharê dikin lê ne fikra ku xwe întîhar bikin. Ji ber ku bi vî rengî dixwazin ê dor û berê xwe şiyarî xwe bikin îhtîmama wan bigirin û gelek cara weke bi erebî dibêjin. He? Lefit nazar weke bi erebî dibêjin. Lefit nazar jî û ji aliyekî dî jî gelek ji wan hene em bêjin de xwe birîn dikin bes ji bo bi êşê bihisin. Û ev kesana êdê ku ev kesayetî bi wan re heye gelek cara zaroketiya xwe di demek dirêj ihmal bûne ya dihisin ku îhtîmam bi wan nebûye. Ber vê yekê bi bi vî rengî teserrufatê wan bi vî rengî. Ji ber ber vê yekê ez dibêjim mesela întîharê li cem me gava şirove dibe wekû tiştekî wek wek nexweşîkê lê dinerin yekî xwe întîhar kiriye. Na întîhar netîca tiştekî din e. Sedema wê rewşa însanê têr derbas dibe. Belê doktor em ê vegerine bi sentera ku tê miyawa damezra di sala 2017 karê wê çalakiyê wê şêweyê îlacê tê de tê çi ji mer bêjê ser merkezê? Ev xwe merkez 2017 de me çêkir wekû berdewamîkê bû ji rêxistina dixtorê nefsî yan jî deronî ê sînornenas. Ji ber ku gelek cara ji me dihat xwestin ku em em bêjin îstîşarata çêbikin, em bêjin dersa bidin, dewra bidin, perwerderê perwerdê bikin. Ji ber vê yekê bi rastî ez û di hevalên min ê Holandî me ev merkeza Kotî min damezrand. Him yani sê beşê wê hebûn. Beşek jê beşê beşê îlacî bû. Yên ên tedawiyê tenduristî bû ya deronî û beşek jî akademî bû qismê ebhasa û qismê dewrata û dersa bidin û beşek jî em bi gelek em bêjin belediyatê ê Holanda re me kar kir û rêxistinê wan yê çawa karibe civaka gotê Ewropa perwerde bike, çawa karibe problemê xwe deronî nas bike, çawa karibe çareser bike û çawa karibe çawa dibêjin ê wîqaî yanî dixtoriya deronî ya wîqaî yani çawa kesên ku problemî çê bibin ji bo ev problema wî mestir nebe û nebe yani ev kesê pena ev kesê penaber ji kesê penaber re ya Bêtir ji kesê penaberê hatibûn Ewropa. Bir vê yekê ana li Almanya jî û li Belcîka jî me gelek cara ders dan, dewrat dan û hetanekî çend cara jî wekû îstîşarat li Belcîka jî û li Almanya jî me kir. Karê wê ev yani rastî karê merkezê bêtir wekû akademî me kar kir bêtir ji mesela îlacî ji ber ku min di misteşfê din kar dikir yani sê roj û du roj li vê merkezê me kar dikir. Ji xwe mexabin ana ez va hatim Dubey em dixwazin binerin em ana kar dikin li ser ku em beşekî wê li vir jî vekin yani beşekî kotîn. Belê. Pirsek hatiye dibê zaroka Don Juan Husên dibê zaroka me tewehud pêre ye. Em çawa karin teamulê pêre bikin? Erê ana baş yani pirsa wî bi xwe him bersivê jî. Ji ber ana gelek cara kesek tên cem me dibêjin zaroka me tewehud pêr heye ka çawa îlac dibe. Em gî zanin tewehud mesele îlaca wê bi dermana tune ye. Tewehud çawa yek karibe teamulê pêr bike. Çawa karibe nas bike bê çi dixwaze, çawa fêm bike çima bi vî rengî diaxibe, çima bi vî rengî îhsasî wî ji ber ku ew kesê tewehud pê re ye dikaribî ji pir tiştî wî cuda ye ji tiştê ku em pê dihisin. Ber vê yekê gelek zehmet e ku dayik û bav bav vî tiştî fêm nekin, heger medrese vî tiştî fêm neke, civak vî tiştî fêm neke, dibêje ev ê hanê însanekî xerîb el atwar yanî wek bi erebî dibêjin. Dibêjin nizanin çawa teamulê pêr bikin. Gava ev kesek tewehid wan re heye yani gelek caran dibînin îktîab bi wan re çêdibe. Gelek cara halatê em bêjin wekû hewesî bi wan re çêdibe yanî wek dibêjin psychosis bi wan re çêdibe. Ber vê yekê mesele danûstendinê tevger e. Çawa zanibin teamulê bi wan re bikin, çawa zanibin fêm bikin îhsasê wan çi ye, çawa zanibin çi raman tên wan, çi hestê wan in. Û çawa karibin van tişta çareser bikin çareser bikin bi hev re. Ana gava ku em bêjin ez bînim beramberiyê bikim bê li Holanda çawa dikin yan jî gava bînim ana va vê derê li Dubey ev tişta tune ye. Lê li Holanda ev tişta heye gelek cara grûpe me çê dikir. Ev kesê ku tewhid bi wan re hebûn hemû bi hev re dihatin grûpê bêjin 10 celse hene ji bo wan fêr bikin çawa teamulê bi çawa bidin û bistînin bi ê dor û berî xwe re zanibin tiştê wek dibêjin nuqteyê quweta wan çi ye û nuqteyê ê zeîfbûna wan çi ye. Hêza wan di ku de ye û zeîfbûna wan di ku de ye. Ji bo ku ew hêza wan î heye karibin xurt bikin, ew ew xalekê wan î zeîfî di kesayetiya wan de heye yan jî di danûstandina wan de heye karibin wek bi erebî dibêjin tefadî bikin, karibin xwe jê xelas bikin. Erê mesele danûstendine tevgere mesele gavek nexweşînî deronî bar derkevin ya dibi derman. Lê tu dermanê nexweşiyê tune ye. Yani doktor ne te bişekil am em bêjin ev nexweşiyê derûnî bêhtirîn celsatin yan jî derman jî karê alîkar bê biwara. Ew pirsek bi vî rengî hatibû. Ser mesela tewehudê yanî. Ne ne tewehud nexweşiya derûnî bixwe. Yani bi bi celsata çareser dibe yan jî derman cana te bandoraya heye. لا ez تخوا ez برسبا دبدو مرزا مع مستر رشيد برساوي دكتور لا يوجد علاج نفسي بمعنى علاج ولكن معالج نفسي يمكن ان يعني الشخص كيف يتعامل مع مشكلته او تنصح هاكا قديش اقل بيجي ما باجي برساك مع مستر رشيد كديه وكو برساك انا تتك Mesele wekû min berî wê jî me got nexweşiyê derûnî gelek beşê wê hene û heyê meselê nexweşiyê derûnî hene û hene problemê civakî hene yê ku tesîrê li derûniya mirov dikin ke ew problem çareser dibe dibîne problemê wî derûnî namîne. Ew gava ku ev problem be wê çaxê derman jê re ne lazim e. Gava ku nexweşiya nefsî hetanekî wateyekê, heyanekî mistewakê, em bêjin heyanekî merhelakê ne gelkî giran be, em dibêjin bê derman bi îlaca nefsî kar çareser bibe. Ke em bên halenê nexweşîne hene em bêjin wekû fîsam okanka fîsamê şexsî ye dibêjin binivîsînin yan jî haletê întîhar tê di çawan e. Ew ye helatê fîsam şexsî ye ji ber ku eqlê îdrakî ê waqî ji insan re namîne bê derman çareser nabe. Yek em bêjin xemxuriya wî, îktîaba wî, depresyona wî giya bi derecakê gi nema kare bi rengekî eqlanî, mantiqî tê bifikire, nema zan çawa xwe çareser bike wê çaxê derman jê re lazim e. Gava tirsa wî Dike gi nema bihêl, nema ji malê derkeve, nema îlaqata çê bike, nema here şixulê xwe yan jî newêribe derkeve pêşiya civakê karê xwe bike yan jî jê werê hemû gava qehwê vedixwe jê werê hemû kes li destî wî dinerin. Eva na wê çaxê derman jê re divê. Gava hala wiswasa qehrê, gava gi destî wî hingî destê xwe dişo dibi wekû dibêje yanî wesa pûj dibi hingî destê xwe şiştiye. Ew e derman jê re divê. Gava ku nema diricem keskî mêvanî ji ber ku nema wê rit qedeha wanî çayê di çayê vexwe ew e derman jê re divê. Lê fêda îlaca nefsî tê de çi ye îca gelek lêkolîn çêbûne û tiştekî di heme kitêba de tê nivîsandin gava ku em bêjin derman û îlaca nefsî bi hev re bin wê çaxê Ne pêwîst e ku mirov derman gelekî vexwe. Anka li vê derê tiştê ez dibînim gava ku em em bêjin li Holanda em dermanekî ya du dermana didin em dibînin li vê derê sê derman û çar dermana didin. Ev jî tişteke çima wilo ye? Ne nizanin, vir jî zanin. Lê gelek cara nexweş bi xwe vê tişî dixwaze. Dibêje dermanên te dayê min van dê isbuh çêbû ez baş nebûm ka dermanekî dibin. Ê dixtor wê çi bike? Car car jî dextor vê tiştî dixwaze û car car nexweş vê tiştî mecbûr dike. Vê yekê ana çi xwestkî milet şiyarî vê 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 vî mewzuî bibe û zanibe çi xwestkî textorê deronî karê alîkariya wî bike yan jî mualicê nefsî alîkariya wî bike wê çaxê wî nas bike ku textorê deronî ferqê dike. Lê mexabin li cem me hînakê ne textoriya deronî û ne îlaca deronî Negiyayî wê asta ku mirov karib hînakê pê bawer bike. Yani ana gelek cara gelek cara li cem gelek dibêjin baweriya min bi meselê nivişt nivişta nayê bes yala de kamê herin biceribînin. Ji ber ku bedîl tiney, ji ber ku bedîl tiney. Ana tu dibînî li gelek welatê Ereba ev meselê koç derketine evê gok dibêje şîreta dikin û timî îcabî bin. Ev ya baş e. Gavek yek problemî wî esasî tune bin. Lê gavek problema esasî tu çareser neke wek tu tiştekî dînek hindirî vala ku tu dora yê giştî hema wilo bizexirifîne. Erê ji derve divê gelkî xweşik xwanê bike lê hindirî wê vala. Belê. Belê. Doktor pirsek hatibû ji mamoste Hesan Mehmûd dibê hewldaneka xwekuştinê li cem me çêbûye yekî xuya nas ji we ji malbatê ya nizanim dibê xwe muhawela xwekuştina xwe kiriye û me biriya teşxîsa wê gotiye inu înfîsam şexsiyê pêr heye ev ê çawa çareser bê çawa teamulê pêr bikin. Evaya gava ku muhawela întiharê di haletê înfîsam şexsiyê de yan jî muhawelat întiharê evaya divê înfîsam şexsiye îlac bibe. Îca ew îlaca yan dirist yan bigire evaya îca dimînî bine bê li kîjan welatî û bine bê bi çi dermanî wê îlac dikin. Ji ber ku rastî gelek dermanê îlacê ana hene û gelek Hetanekî ana derzî jî derketine derzî her Yani ne celsatin derman e ev. Na na ev derman e ev derman e ev derman. Belê. Celsat wê çi alî bikin gava gava derman distînin gelek cara we'ya wan li wan vedigere. Gava we'ya wan li wan vedigere yekî cakare ji wan re tişta şirove bike wan li berxîne û derman qut neke. Ev derman divê timî bê stendin û divê bi ew em bêjin kemiye yan jî ew ciraet yan jî ew miqdarê hane yan jî ew cira ku textor gotiye divê kar bînin. Mişkile di ku de ye? Mişkile ew kesê ku ev halet tên wan nizanin bê çi dikin. Bi vê yekê dermanê xwe jî nastînin û derman jî qebûl nakin. Îca di vir de gelekî giring e ku milet malbat vî dermanî bide wan yanî ana dibîn waqi'ên dibîn heqîqetê rastiyê gelek halet cem hebûn li Holanda Holandî bûn jî diçûn dewamê xwe û kar jî dikirin û ev hale bi wan re hebû dermanê xwe dixwarin û diçûn. Kesê ku dermanê xwe nedistend û me dît gî pêwîstî derman bistîne qanûnek heye Dibêje gavan ku ê textor bibîne ge ev nexweş nema mesleha xwe zane, nizane bê çi dike, ê textor heqê wî heye ke ev nexweşê hanê bi bi tundî yan jî bi qewet bi zorê wî têxe misteşfê de. Ji ber vê yekê qaxetekê ew dikin, tewqî dikin, gava ev hale pê me heqê textor heye ke vî dermanî bidin. Belê doktor mamoste Çinar Musa jî pirsî bû dibê gelo ev tiştekî wîrasî ye ev gelek nexweşiyê derûnî wîrasî ye yan bes hew ev tiştê bi mer çê dibin tedêl me dikin me digihênê vî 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 astê. Ev pirsayan gelekî tê kirin yanî xwe pirsa gelekî baş jî ji ber ku Dîsa jî ez dibêjim nexweşiyê nefsî ne nexweşîk tenê ye welahi ganê mişkila wî nefsî heye. Na nexweşiyê nefsî wekû nexweşiyê din wekû ê cesedî gelek nexweşiyê nefsî hene. Hinek jê hene wîraset dewra xwe dilîze, hinek jê hene wekû dibêje dorûber tesîra xwe heye. Gelek problemê kesayetî bêjin perwerdekirin dayik û bav çawa ne, çawa mezin bûye, çi zehmetî dîtine. Bir vê yekê gelek gelek nexweşiyên nefsî hene û gelek sedemê xwe hene, gelek sebebê xwe hene. Nexweşîn hene em bêjin wekû hala şizofreniya fisam, infisam şexsî em bêjin ew wîraset dewra xwe tê dilîze. Em bêjin halatin hene ê em kesên ku wekû ê Tuna el-Qutb bipolar ew jî wîraset dewra xwe dilîze. Lê gelek tiştê din hene wîraset tu dewra xwe nalîze. Doktor yek dipirsê dibê dibê dibêjin serê sedî not ev nexweşiyê bi me çê dibin sebebê wê derûniye yanî. Heta çi çi ra ev tişt rast e. Yanî ev nexweşiyê mesela bi serê min têşê me'dam têşê nav milê min têşin dibê gelek jê dibêjin inu sebebê nefsî ye. Erê ev em ê ana têkevin beşekî din ji ber ku ana bi rastî em gelek cara wekû li malê li malbatê jî wekû kirine wekû henegekê di nav hev de jî dibê wele migrêna min heye yanî ne ew çika min heye yanî sudaa sudaa nisfî cem min heye. Dibîne kî canê me ku ji Sûrî tê dibêje wellahî ev mişkila wê ev mişkile pêr heye yanî. Gelek cara. Nexweşiyê cesedî yani em bêjin gelek tê cem min dibêjin wellahî qolincê me yan pişta me yan jî timî serê me ahbir bidêşî û qirka min tê vê wilo eşk bûye. Ê ez pirsa ew ez dikim dibêjim çi problemê we li malê hene? Wa problemê çi? Çilo radizê? Ji ber gelek cara em nizanin ku problemê me deronî, mişkilê me deronî çi qismî tesîrê li cismê mero dike. Yani ana birer mesela gelek kes hene ev ê ku ji wan dibêjin ev ê ku newbatê hela yanî bi wan re çêdibin ne panîk attack wek ku dibêjin. Dibê tiştek tune ye û tiştek tune ez jê bitirsim. Dibîne dilê min lê dixe, ma dilê min lê dixe û ez hemû wilo dişenicim û serê min radibidê şî û ber çavê min zer dibi û ez tirsim ez dewixim û tirsim ez bikevim. Eva nexweşîk nefsî ye. Eva panîk attack e, eva em zanin bê nexweşîk eva tirs e. Ji ber vê yekê erê rast e gelek tişt hene sebeba wê stres e. Ew kesê ku nikarin teamulê bi tirsa xwe bikin, nikarin teamulê bi ê dor û bera xwe bikin, nikarin teamulê bi problemê xwe bikin, ê problemê wan êk derdikevin, nikarin problemê xwe ê rojane çareser bikin. Ji ber vê yekê ev stresa hanê, ev dixta hanê li wan çêdibe timî muteşenicin yani bişin bişin timî li ser erebî ser esabê xwe ne timî guhê wan û çavê wan li dorê berê wan çawa karibin xwe ji problemê çareser bikin. Ji ber vê yekê gava tên razên ew problemên ku tê derbas bûne gişî di serê xwe re vedigerîne. Ji ber vê yekê heta nekî berî du roja sê roja min programek bi erebî jî çêkir ku ez tê dibêjim dibêjim gelek cara tên cem min dibêjin problemê min î xewê heye ez nikarim razêm. Ez dibêjim problemê xewê ne ew heft heşt saetê ku derdikeve nav cihê xwe de dixwaze razê. Problemê xewê ew 24 saetê rojaneyê ku tê derbas dibe. Bi vê yekê ve gelekî girîng e ku em vî tiştî zanibin. Yani gava ku em dibînin ew kesê me yê ku yani gelek cara dibêjin şeqîqa me heye û dirin cem textor û dermanê şeqîqa jî dê dola dermanê piçkî alî min kir û dê şeqîqa min neçû. Problema te malê çareser nebûye. Te fêm kirin çawa ye. Vê yekê gelek icabaya wekû nimûne ez dibêjim yani ne. Belê doktor dibê pirsek heye dibê heta çi astê em bêjin tirs me hemû kar heye bes heta çi astê em karin bêne ev tirs bû nexweşî çareserkirin jêr divê. Sanê mesela tirsê gavan ku tirs tune baya Em ana giş tune bane. Ji ber ku min ê tiştin girbane ya em ê têk çûbane. Di vê yekê tirs tiştekî me diparêze. İnsan hemû ditirsin. Ji ber vê yekê ev tirs tiştekî em bêjin tunduristî ye, sihî ye, ne nexweşî ye. Kengî dibi nexweşî? Ev pirsa te gelekî muhim e. Gava ku ew tirsa hanê Tesîra wê, bandora wê li ser tevgera mero hebe, li ser dan û stendina mero hebe, li ser teserrufatê mero hebe. Gava gi mero nema wêribe derkeve ji malê, gava mero nema wêribe tiştekî nih bike ji ber ku mero ditirse gi mero bifeşile. Gava mero nema wêribe kesên ku em bêjin em dixwazin bi wan re problemekê çareser bikin, em nema wêribin bi wan re biaxivin. Em nema wêribin ji kesekê re bêjin na. Em nema wêribin ji kesekê re bêjin erê. Em nema wêribin karê xwe bikin. Wê çaxê dibe tirsek nexweşî. Û ca tirs nexweşî gelek hene. Heye tirsa nexweşî ya civakî, heye tirsa nexweşî ji tiştên taybet, heye tirsa ku girêdayê sedma nefsî, heye wiswasa qehrî ew jî beşek ji beşê tirsê ji ber wiswasa qehrî ji ku tê, wiswas ji ku tê bi xwe. Wiswas tê ku însan ditirse ya nexweş bikeve ya ditirse nexweşîk pêr peyda bibe. Gelek kes hene ew ê ditirsin ku nexweşîk nexweşînî ne baş e yani wekû seretan wekû heta hinek an gelek hene ditirsin ku korona bi wan re derkeve û korona îlac nebe. Yani ber vê yekê evana hemû dibe tirsek nexweşî. Kengî dibe tirs dibe tirsek nexweşî gava ku tesîra wê li ser dan û stendina mirov hebe, li ser tevgera mirov hebe. Û ew nexweşî kengî dibe nexweşîk em bêjin tirs dibe nexweşî. Udwek heye di mejiyê mirov de em cer dibêjin di mejiyê kevin di navî amygdalayê. Ew uzwaya wekû ceresê inzarê ye ji tirsê re, wekû alarmê ye. Ji me gişa li cem me gişa heye. Lê em fêr bûne ku ew tirsa hanê tu xeterayê tune ji ber ku do jî min dît û pêr jî min dît. Lê kengî ew ev edwaya nema kar karê xwe baş bike gava ku tim lê dixe. Hema çi tiştekî dibîne lê dixe. Ji ber vê yekê cîsim her carê ew dibe dikeve tirsekê de dikeve tevgerekê de ev tevgera hanê gelek cara haleta panîk pêr çêdibe. Ew panîka pêr çêdibe. Ev tirsaya ji ber ku em dibêjin eqlê kevn e yani eqlê hînakê ku li cem heşerata û heşayê li cem heywanata cem hova heyê jî. Ji ber vê yekê ana gava ku em bînin Bala xwe bidê û li gava dibîne ana jê gava film na derdixin ser National Geographic dibîne dibîne em bêjin heywanek bera du yekî dide û wî nagire. Lê ew heywanê hanê dirib dîsakê diçêre. Yani tirsa wî li cem wî namîne xelas dîsakê diçêre berdewam dike. Lê em insan gava em tiştekê derbas dibin û em xwe çareser dikin. Xeterek mezin ser me çêbû lê me jiyana xwe ji dest neda. Em piştî wê difikirin dibêjin ew heger girtiba ma wê çawa bûbaya heger xilas nekiribaya wê çawa bûbaya. Îca em radibin van tişta gişî vedigerînin di mejiyê Em tênin, em tênin jiyana xwe. Gişî. Û xwe îlaca nefsî jî giş li ser vê tiştî terkîz dike. Li ser vê tirsa hanê û li ser ew hizna kwîr gemtêr derbas dibin. Ya ku derneketî îca em ji wî tişî ditirsin. Bi vê yekê em di dilê xwe dihêlin. Belê doktor em ê vegerina pirsê xwe pirtûkê te ê çapkirî û ê tu amade dikê çapkirinê re yanî dikarê bêje navaroka wê yanî bi kurtî ser çi ne kitê pirtûkê te? Rastî pirê wan tiştê ku min nivîsandiye yanî xwe beşin ji kitêbê te anaka li Holanda gava yek kitêbekê derdixîne ne yek tenê bi serê xwe kitêbekê derdixîne em bêjin heft heşt nivîskar bi hev re kitêbekê xasan di mecalê ilmî de di mecalê tibî de yek jê gava ku ez tê de yanî beşek jê nivîsandiye dibêjim pêwistî nemaye hîn tu birevî yanî ji ber Em kesên ku penaber dibin û em diçin welatên din û em di gelek bêjin kesên ku ketibin hepsê yan kesên ku reviyayî bin yek sedma nefsî bi wan re çêbûbe yanî şoka deronî PTSD timî problemek wan çêdibe ki nema baweriya wan bi kesê din tê. Bir vê yekê tim dixwazin karê xwe bi destê xwe bikin. Nema karin bihêlin kesekî din karê wan bike. Nema tîqeta wan bi ê dorûberî wan tê. Nema tîqeta wan bi pêşerojê tê bi heger ku ne bi xwe bikin. Ji ber vê yekê timî mirov xwe dibîne di halakê de wekû ji revê, wekû tu mirov direve. Û gava mirov tiştan dike, mirov nema li ber diraweste û mirov nema wilo ew xweşbûna wê dibîne va min karek kir û min xelas kir. Yani dibik ev jî bû sedemek sedema ku min wexteke kar bi dû hev dikir ji ber ku timî ez wekû di tirsekê de bûm heger ev tişt rojekê ruxiya heger ev tişt rojekê nema ez ê çi bikim wê çav ji ber timî ev tirsa hanê di mejiyê me dimîne. Bivêk eva yeka ya herî giring bû ya di duwa aga ya min nivîsandiye û ana werdigerînim zimanê erebî jî ku ez dibêjim bi kesayetiya xwe bi tenê dikare dûr here lê bi kesin din re dikare dûrtir here. Dûrtir here. Bi vê yekê alîkar be bi kesin dor û bera xwe re û qebûl bike kesin dor û bera te jî alîkariya te bikin. Yan dinî ku min nivîsandî ez dibêjim mucîza heqîqî di jiyanê de ne ev mucîzatê ku tên gotin mucîza heqîqî qudreta însan e. Însan bi xwe ew mucîze ye. و wî ev mucîzatê din çêkirine. Ji ber ku cavat keve warekî felsefî de piçkî ber vê yekê ana nivîsandina ez ê bikim a ya ana bi erebî jî dibêjim ji vir û nîv salê gerek derkeve ez dibêjim nimû yanî wekû dibêjin ya piştî şoka deronî yani çawa yek karibe piştî ev şoka deronî derbas bûye sedma nefsî derbas bûye çawa karibe ev tecriba xwe û ev xibreta xwe û ew pirsa te kir jî ev kesê me ku van zehmetiyan derbas dibin şexsiyayî çawa xurt dibe gava ku ji wan em bêjin tiştê nexweşî ku di wê sedmê derbas bûne karibe jê xelas bibe û karibe wan biguhere ji warekî selbî de negatîv de têke warekî îcabî de û karibe. Bi kar bîne di jiyana xwe de wê çaxê wê gavên mezin bavêje. Wê çaxê wê qîmeta jiyana xwe bibîne, wê qîmeta wextê xwe bibîne û wê çaxê wê karibe jiyana xwe çêtir birê bibe. Bi vê yekê di vê kitêbê de bi rastî ez beşek din jî çê heye beşê ku çawa însanê wek ku destpêkê jî me pê kir çawa karibe serkeve yanî necahê çawa karibe dest bixîne çawa karibe serkeftî be gava sê tişt tê de yani karibe bi kar bîne yek jê zanibe bê bi xwe çi dixwaze yani ev jî beşeke ji ji programa ku em ana li teqrîben li hemû belediyatê Holanda me ders tê de şeş carin ku em dibêjin yek zanibe çi dixwaze, yek zanibe rewşa wî çi ye, yek zanibe çawa karibe bigê tiştê ku dixwaze. Wê çaxê wê karibe gelek tişta bi dest bixîne. Vê yekê bi rastî ez ana gelekî hewl didim ke ez karibim zû derxînim û xwe mamostak heye li vê derê jî mamostak dibêje kengî tu bi erebî derxîne ez ê wergerînim zimanê kurdî jî. Zimanê min ê kurdî baş e lê ne wek zimanê mamostakî wek dibêje karibe vî tiştî wergerîne. Bi hêvî me em karibin cê cî de bi zimanê kurdî jî derxînin heger ku em karibin çap bikin û ev jî ev jî yeka din e nuqta xalak din e mesela kitêba yani ana gelek cara dibîne ka salane çend kitêb bi zimanê kurdî derdikevin em bêjin ne Yani ew cewk rexne kê lê gava tu biraz çiqas ke pirtûkê me siyasî derdikevin maşallah tu nema kare bijimêr. Ji ber vê yekê ev jî tiştekî giring e civaka me de. Yani ana ana te ji min bêj çima tu bi zimanê erebî binivîsînî ne û dibêje gelek temaşevan jî belkî hebe vê pirsê bikin çima tu bi zimanê erebî binivîsînî gava bi zimanê kurdî tu nanivîsînî. Ê gava ke bi zimanê kurdî deh kes nexwînin û kesin tune ne piştgiriya vî tiştî bikin ceme muessesak tune yek vî tiştî de'm bike û pêşkêş bike. Yani وەکو ئانا پرۆگراماک دە چێگرین چ قەسکی تشتێکی سەرکەفتی تایبەتە یعنی گەلک تەلەڤیزیۆنی مەی کوردی هەنە بڕاستی من دانوسەندن بۆ وانە کردم گوت دخوازم پرۆگراماک هەفتانە هەبێ یعنی چ قەسکی خۆش بکە بە من کاربن bi vî rengî karibin miletê xwe perwerde bikin duwarê deronî de lê bersiva wan ev bû gotibû programê me bêtir qenatê me siyasî ne programê siyasî ne warê deronî civakî ne karê me. Ev jî yek ji tişta yani aga wekû te behs kir tiştê karek min kiribû lê karekî gelekî pê ser bilind im heta ana jî programa destpêkê yan yekemîn deronî li ser qenata Stêrk TV me çêkir di 2015 de. Eva tiştekî gelekî baş bû. Tevlî ku bi tekniyat nîkêm û bi imkaniyat nîkêm lê ev jî hewldanek bû. Belê. Bi vê yani ana tu dibîne me behsa pirtûka kir yani mexabin xwezî tiştê min bi rastî yani ana ez bi xwe jî rexnekê li xwe dikim bi rastî yani ana lê em jî bûn wekû dibêje qurbaniya tiştên din yani lê mexabin ev rewşa me ev e Em ê hewl bidin yani pê mamostî rastî me ew kiriye yani wekû tifaqê kir navbêna me heyî jî got em ê gava got bi erebî derxînin em zimanê kurdî derxînin heger got çapxane hebin yani heger got wek dibêje heger karibin çap bikin. Belê. Doktor sê berat ixtîra bi navê te hatine tomarkirin. Ser çi ne? Ji xwe yek jê ana yek jê Terîqa îlaca sedma nefsî ji kesên ji kultûr nêdin in, yanî navê wê Ko bê bi Holandî. Ji xwe navê merkeza me jî Ko Team ji wir hatiye. Ev e li Bruksel me sicilandiye ev terîqa hanê û ana em tedrîs dikin di camia de. Ya di duwa terîqak ya teşxîsê, diyagnostîk ku bi jê dibêjin, ya sedma nefsî. Di vî karên bêtir ser sedma nefsî ye. Û ya sisiya orientation motivation ew jî ya ku em ana dibêjin dewrata li Holanda didin çawa em karibin wekû dibêjin bi erebî yanî jêr dibêjin çawa dikaribe bike nexweşî yan jî mişkilê deronî sedema wê li ser danûstendin yan jî tevgera mirov tune be. Ber vê ev her sîkana ana secelin û bi navê me em pê dersa jî didin her sî jî ana dersa em bi Reno Group û Erasmus re û Co Team. Wekû hevbeşî û ji sala 2023 de jî li Brukselê em ê Camia Bruksel ya û a xênd em ê pê pê dersa bidin aka tîfaqa me heye û ji wan ez dixwazim li vê derê li Dubey jî wan tescîl bikim ji bo em karibin li vê derê jî dewrata pê bidin û dersa pê bidin yanî bêtir di vî warî de yanî hemû her sê tiştê me ku hene di warê PTSD de di warê sedma nefsî de yanî travma ba'd sedma nefsî ye jê dibêjin yan jî bi kurdî nekokiya piştî şoka deronî yan jî travma deronî. Belê. Ez dijim qenata te ser YouTube jî heye tu tê de weka şîreta weka alîkariyê me pêşkêş dikê. Erê li ser YouTube heye. Li ser YouTube heye û li ser Instagram jî heye. Ji xwe ana bêtir dema me heye ji ber ku ana li vê derê rastî mecalê me heye ez çekî hewl didim li ser vê di wî warê kar bikim û ji xwe televizyon û ev bernamecên li vê derê jî ana hene medya ku dixwazin bi zimanê erebî em ji wan re em gelek tişta tescîl dikin ana. Bi vê yekê wê li ser Instagram dema bê dê jî wê gelek programê me hebin. Ji xwe heger ku tiştin wisa hebin car car bi zimanê Kurdî jî bi rastiyê dixwazim programe hebin. Lê mexabin yanî çi qiskî wek dibêje çi qiskî pirs hebe û qiskî bersiv jî wê hebe yani. Yani dibêjin belkî wê wisa. Belê mamoste Reşîd Heso pirsî bû pirsa taliya miştekin me te westandî îro. Divê çi cidahî heye di navbera textorê nefsî û mualicê nefsî? Eva ya pirseke gelekî muhim e û gelekî giring e mamoste ji ber ku hetanekî di civaka Ewropî de jî gelek kes hene vê tiştî ji hevdû dernaxînin bi rastî. Û tu dibînin gelek kes hene navbêna textorê nefsî û mualicê nefsî de yani hakan bêjin mualicê nefsî navî psychologist ne yani textorê nefsî navî wî psychiatrist e. Ji ber vê yekê textorê nefsî textor textorî xwendiye. Piştî textoriyê texasusa textoriya nefsî kiriye. Ev textoriya nefsî 4 sal nîv 5 sal yani piştî textorî 6 sala xelas kiriye. Textoriya efû textoriya nefsî yani bû jî texasusê textorê nefsî. Mualicê nefsî na. Mualicê nefsî camia dixwîne dibe mualicê nefsî. Mualicê nefsî jî îca tederrica wan heye. Em bêjin mualicê nefsî yê ê esasî heye, heye ê em bêjin du sala dixwîne wekû macistêr tê de distîne û hîna ke em bêjin du sala ya çar sala dixwîne dibe ê serîrî yanî mualicê nefsî serîrî. Ji ber vê yekê bi rastî ferqek mezin di orta wan de heye. Eva ji alî xwendinê de. Lê ji alî danûstandina bi nexweşa re mualicê nefsî bêtir kare teşxîsa problemê kesayetî bike. Yani em bêjin gava itirabat şexsiye hebe. Evana bêtir texassusê wan in ji ber ku assessmentê wan heye lîsta a çawa kare bi şexsiya yekî bihelilîne çawa kare bi îlac bike. Ber ku ev jî problema kana gelek kesa were hema çû dixtorê nefsî dît gelek cara kesane ji wir dibêjin hela kal bibine şexsiya min çawa ye. Êma wala ez nekarim bi fincanê binerim ez binerim karim ji te bêjim wallahi ka bircê te çi ye belkî ez bêtir karibim ji te bêjim. Erê tiştin hene mirov gava mirovekî dinere tiştin hene intibaatên hene lê ji bo ku tiştekî ilmî be divêt pirs hene bersiv hene muqabele heye. Ya din textorê nefsî dermana dinivîsîne mualicê nefsî dermana nanivîsîne. Ti zanibûna wan li ser meselê dermana tune. Lê tiştekî din jî di vir de heye. Dextorên nefsî hene ku wekû ana ê min haleta min de piştî dextoriya nefsî xelas kir me îlaca nefsî jî xwend. Warê îlaca nefsî ya sedemata de. Bi vê yekê ez bûm îstîşarî di mecalê sedematê nefsî de û ez dersa dewrata ana didim û ez îşrafê jî dikim li ser em bê supervisorim ji gelek mualicê nefsî re ji Holanda re yê ku wan merkeza me diyan merkez nîdê dişixulin ewana timî divê yek hebe ser wan îşrafê li ser wan bike. Ji ber vê yekê gelekî giring e yek em bêjin wek wan textor çima li vê derê ana ez îstîşarata dikim ji ber him ez textor im him ez mualicê nefsî me bir vê yekê gava ê nexweş tê cem me zane ku wek dibêje kare gelek tiştê xwe ji min re behs bike. Lê gava ez dibînim îtirabatê şexsî ye cem wan heye, mişkilê wan ê kesayetî heye, ez dibêjim na ez ê te bişînim cem mualicekî nefsî, ji ber ku evana ne karê min e îca. Ev kesekî din heye ji min bêtir kare di vî mecalê di ser kar bike. Belê ke ve gelekî giring e ku insan vî tiştî zanibe. Ferq heye, ferqek mezin heye di orta mualcê nefsî de, muslih îctîmaî de, mualic yan jî mualic nefsî de yan jî textor tabîb nefsî de, textorê nefsî deronî yan jî hetanekî hinek hene yê ê wekû dibêjî kulliya terbiyê xwendine ewaya ti îşê wan bi îlaca nefsî tune yî. Wana tenê em bêjin meselenî civakî hebin, problemê ê di navbera em bêjin dayik û bav de hebe, di navbêna mêr û jinê de hebe. Ev jî texesusek din e îca dizane çawa yani gelek caran em dibînin kesên tên cem me problemê wan wesa mezin wesa mezin wesa mueqed bûye kompleks bûye wesa girêk tê çêbûne em bêjin em dibêjin beşek jê wê textorê nefsî be beşek jê wê textorê mualcê nefsî be û beşek jê wê muslihê îctîmaî be em bêjin. Belê. Vê yekê problema me ji bo meseleyê deronî ku em tişta gelekî ji hevdû dernaxînin. Ev pirsaya dibêjim ya a herî bengehî ye û mirov çi qas li ser biaxive dibîne hînakê jî gelek kesê me hînakê xweşik tê dinagihên ka ferqa wan çi ye ma ew jî diştexil nana û ew jî diştexil ka ferqa wan çi ye. Ferqa wan gelek e ferqa wan her yek Beşekî wî heye, her yek pasporêk wî, zanebûnek wî di di bi rengekî ye. Belê doktor mamoste Fatma pirsekê dike dibê çima fedî dikin herin cem textorê nefsî ev te bersivayê da pirseke dî heye dibê ew kesê bêhtir hesasiya wa ji yani hesasiyeta wa zêde ye ew bêhtir bi nexweşiyê derûnî dikevin yan jî ê ku gelkî di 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 paşerojê de difikir yani vegerina paş û yani weke dibêje malî de difikirin ew bêhtir tesîr dibin bêhtir bandor li ser kîjan e dibî û bi kurtî ji ber wext dema me nema û me ti jî gelkî ezmendî. Tamam müşkile tune. Zane ev pirsa dîsa em vedigerin dîsa ki wekû hemû programa ku mana ser axivîn jî di her demekê de insan taqetek wî ji tehemulê re heye. Di her demekê de insan bi rengekî kare dan û stendina wî bi ew dora berê wî re hebe. Yani gava insan gava di jiyana xwe de mirtah bi tu problemê wî tune be kare problemê xwe gelekî hesantir çareser bike. Bi vê yekê rewşa rojane gelekî tesîrê li mirov dike. Paşeroja mirov em bêjin tiştê mirov berê têr derbas bûye mal digê mirov gelekî tesîrê li mirov dike mirov çawa karibe dan û stendina mirov bi dor û berê mirov re hebe. Çawa mirov karibe teamulê bi dor û berê xwe re bike. Çawa mirov karibe problemê xwe şirove bike. Çawa mirov zanibe bi kê re bid û bistîne çi bike çi neke. Ber vê yekê hemû ev tiştê ku rojane em têr derbas dibin girêdayî tiştêk ana em têr derbas dibin girêdayî paşeroja miroy madiyê miroy û nerînê mirov li ser pêşeroja mirov. Bi vê yekê insan mirov kare hetanekî heddekî derecak wî tehemulê hebe yanî kare tişta teqebul bike. Lê digê merhelakê heddekî ginema kare wê çaxê dibîne gelek cara dibêje yanî wekû hew nema tehemul dike istislam dibe. Wê çaxê pêwîstî gelekî heye bi îlaca nefsê. Tiştê em dikin em dibêjin el-wiqaye xeyr min el-îlac. Yani ti cayî nege ev merhela ge insan nema kar bi problemê xwe çareser bike. Û ev tiştê ku perwerdekirin jê lazim e ev e gava yek zû nas bike û ev programa ku ana me Holanda çêkir yanî ev e yani. Ge çawa yek zû nas bike problemê wî deronî çi ne berî ku bigê merhela ge em bêjin nema karibe tehemul bike yani ana em dibînin gelek kesê me ku diçin Ewropa em bêjin heta taybet civaka Sûrî yani gava êdê çûn ya nisbak zêdeyî 50 sedî ku jin û mêr ji dev hev berdidin em bêjin ya bi hev re dijîn bi hev re dijîn Bi hev re dijîn û ne bi hev re dijîn. Talaq nefsî. Ji ber çi? Ji ber him beşek jê problemê xwe wê derê bi xwe re anîne, beşek jê çavê wan li ser tiştên neh vebûne, beşek jê nizanin çawa problemê xwe çareser bikin. Beşek jê nema karin tehemul bikin. Beşek jê nema zanin ew bi xwe çi dixwazin, wenda dibin. Ji ber vê yekê ev programê me çêdikirin hemû ji bo ev kesên ku di van astengiyar derbas dibin çawa karibin xwe biparêzin û çawa karibin nas bikin problema wan ê serekî çi ye. Yani gelek cara tên diaxivin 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 saetekê ez dibêjim an tu bi xwe zani problema te çi ye tu bi xwe zani bê tu çi dixwaze. Mamoste Reşîd dîsakê pirsekê dike dibêje îlac bil musîqa û reqs yani çi neşatatêke insan bike gelekî muhim e mamoste. û bi xwe bi vê yekê jî yani ana ême rastî ez vê tiştî gelekî bi kar tînim di îlacê de jî û ev terîqa me a îlaca sedma nefsî ji xwe esasê wê resm e û belkî ev rêk resma te jî resmê min in yani anka di ev fetra korona de em ji xwe fêrî resim kiriye û ez resimînim carna jî gava wexta me hebe. Ber vê yekê Resim û mosîqa û dîlan evana tiştin gelekî giring in ji civakê re. Ji xwe ev tiştê giştî heta ana em li ser nigê xwe bin. Kurmancî Kurmancî me govenda weldar e. Çi bibê govenda weldar e. Erê ev tiştekî tu zanê ev tiştekî gelekî muhim e yanî. Erê dibige me pêş naxîne lê nahêle em bikevin jî. Sivik dike, sivik dike piçkî barê me. Erê sivik dike. Erê ji xwe ev e. Ji ber vê yekê tiştekî baş e. Civaka me dike ev tiştaya jî heyî gelekî baş e. Û ji xwe wek mesela ana wî dibêje yanî mesela riyada, mesela danûstendin yani ana gelek cara kesin hene dibêjin nefsiya min tune ye ez derkevim ez riyada bikim. Em dibêjin ki tu riyada bike wê nefsiya te jî pê baş bibe. Em dibêjin dest pê bik bi deh deqa. Dest pê bik bi pênc deqa. Derket. Yani anka ev kesê me ku gil gil Ewropan yani dibîne dernakevin yani gelek wan hene dernakevin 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 iktîaba wan jî tiştî çê dibe. Gelek jê herin hene ku em bêjin şerê dernakevin nuqsa vîtamîn D bi wan re çê dibe nuqsa vîtamîn D iktîab jî çê dike. Belê. Ber vê yekê yanî ana belkî dema dema me xelas bû ji ber ku ana tiştek heye rojane meciyê me gişa meşgul dike û dixwazim vê jî bêjîn ku ew kesê gudarî dikin. Kerem ke. Yani ana biner mesela deronî gi mirov binere mesela çawa mirov li mesela korona dinere ne. Gava ku dibîne welatin ji xwe razî ne û hemû quweta xwe dixin ku çawa karibin miletê xwe ji vê nexweşiyê biparêzin. Û yek ji mir bê ji 47 ya ji çayê Cebel Ebdil Ezîz wê bêje wellahî eva muamerak û eva le'bek û eva lîskek. Ha na xem nakim me ihtiramî ji her kesî re yanî ha neke ez Belê belê. Biner ana gelek tişt hene mirov nikare bêjî sed sedî de çi ye. Lê gava ez zanibim tiştekî ez karim xwe vê biparêzim û ez karim ê dor û xwe dor û ber û xwe pê biparêzim ne dirûrî ye ez xwe bikim Şatir Hesen ya ez xwe bikim wellahî nizanim Luqman El Hekîm û zibêjim ez ez vê tiştî zanim û ka werin û werin û gudarî bikin û ez mesele ne wilo ye. Mesele ne ev. Mesele eva problemek cîhanî ye. Mesele erê rast e gelek kes vê pirsê ji xwe dikin û dibêjin ma çilo zû der îlaca vî der îlaca em bêjin em bêjin liqaha vê vê nexweşiyê dîtin. Ka tu çi zane ser îlaca yan liqahê nexweşiyê din? Mana te jî dîsakê ji xwe re ji programanê live bihîstî û xelk vê tişî dibêje. Belê. He Ji ber vê yekê wek ku dibêje tiştê ku mirov nizanibe çêtir e yan mirov tê de neaxive gava yek reya mirov bistîne yan jî mirov ji xwe re bipirse. Ber vê yekê anka wek ê min çilo got va liqah heye min liqah li xwe xist. Û heta nekê min muqarene beramberî nabêna a sînî û a almanî emrîkî de nekir. Ji ber ku ez zanim ev li vê derê heye, ev ez ji min dibêjin va me lêkolîn li ser kiriye û ez berê nerînek min li ser nexweşiya heye û li ser liqaha heye. Te ana ji min bipirse heyanekî çi dereceyê piştî 20 sala welahî wê tesîrê me bikin ya hinek ana hene dibêjin welahî wê çîpekê bikin ya ma te ma ez dikîne bi nisbe ji em bêjin dewletin wilo mezin re yan jî bera zanibin ez çi dikim û bera zanibin ez bi ku dirim. Heger ev tişt rast be jî. Ber vê yekê bi rastî ev problema gana gelek kes serê xwe pê dêşînin, xwe wextê xwe pê dadigirin û xwe pê dixapînin yani. Ber vê yekê ev ev tiştekî wan ku ji mirov dibin nimûne çawa mirovê mirov çawa civak bi tişta re tefaul dibe û didû distîne û çawa karibe yani em bêjin van tiştan ji xwe çareser bike. Û bi rastî sibê ez ê herim dîsakê liqaha xwe yê didwa jî ez ê li xwe xim û inşallah wek dibêjin Xwedê me ji vê jî xelas bike. Îca ka heger ne her şeş heft meha ji me bêjin ya her salekê bêjin wala dîsakê dê hûn liqahê li xwe xim î çaxê îca dibe piçkî ser êşî. Ya ber vê yekê gelek spas. Wek ew kesê gudarî dikin bi rastî ku karim liqahê bistînin ji xwe bistînin xwe xwe mirteh bikin çêtir. Netirsin. Ma bitirsin netirsin heywe bera ana heyanekî ana tew'iye li xwe xin berî gibe bêcibarî ji bo bira ji wer bimîne wekû çîkeke yanî wekû Gelek spas bo te doktor, gelek spas bo ve agahiya vê şîrovekirina te. Em gelek spasiya amadebûna te dikin îro bi me re. Gelek spas ji bo te meşevanê me ême ku em şopandin. Silav ji me şand silavê me ji we re. Bi rastî yanî xeleke ku do sê bi te re gelekî hindik e go me karîba carek ku duê dî jî te me kiriba mêhvan bi xwe re. Em gelekî spasiya te dikin, em spasiya hevalê xwe di kontrolê de mamosta Abdulbaqî Huseyînî, mamosta Yisra Zibêr ku îro bi me re amade bûn. Gelek spasiya we dikim temaşevanê hêja heta xelekeke nû ji bernama Kurdên dahîner bimêne di xêr û xweşiyê de û şev baş. Spas ji we re jî û ji mêvana re jî û ev kesê ku nivîsandin jî bi rastî û ji xwe wa şêrîn jî dibê ji xwezî programerê din jî hebin ka birin bi çawa heseb demê û heseb bi çi xwezkî pirs li ser vî tiştî hene. Gelek gelek spas doktor. Herdem serkeft bin. Spas. Gelek spas. Şev baş. Şev baş.